gundime Gulam çaven reşbelek Eşka keçka gundime De yar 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 de yar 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 de yar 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 de yar yar de yar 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 de yar yar ve teher kamanay de yar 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 de yar yar ve teher kamanay Kumru kevser zınara lele kumru kevser zınara kumru kevser zınara bele delal evser zınara kumru kevser zınara bele delal evser zınara Kulil kana vadara bele kulil kana vadara Gulam çaven reşbelek Ketye destene yar Gulam çaven reşbelek Ketye destane yar De yar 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 de yar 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 de yar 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 de yar yar de yar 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 de yar yar ve teher kamanay de yar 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 de yar yar ve teher kamanay Rojbaş, Slavures, temaşevanın heyecan, bixeratın ber ekrana TRT Kürdiye. Dawiya hafte îrojî bi stranekê xweş, bi dengekê xweş, bi dengê Zeynep Doğru dest pê kir. Belê temaşevanên hêja mijara me îro li ser tenduristiyê ye. Em ê behsa obezîte bikin, behsa qelebûnê bikin. Gelo obezîte ji çi çêdibe, nexweşiyekî çawa ye. Çawa tesîrê nexweşiyê din dike, me yek bi yek li ser van biaxivin. Hûn jî dikarin pirsên xwe, peyamên xwe ji ser WhatsAppê ji me re bişêrin. Telefona me 0506 657 503 6 Kerem em mêvanê xwe jî nas bikin. Doçent Doktor Osman Toktaş, mamosta bixêratî. Nava xêrê davên gelek spas, bavê bixêr. Çavayê başî? Çok şükür. Hûn jî baş in? Gelek spas dikim. Serçava serser. Ergoterapist Bilal Temel, hûn jî bixêratin, serçava rahatin. Sibava bixêr be. Awê jî hûn çawa ne? Elhamdülillah. Başın. Zeynep Doğru, Malat Ava Xuşke, Ali Ekber Ergün, Haluk Devrim Keskin, Saim Erten, gelek spas dikim Malava Ava. Belê temaşevanên hêja ekîba dawiya heftê li ser mijara me vetereyek amade kiriye. Kerem bikin em bi hev re temaşe bikin û em ê paşê dewam bikin. Qelewbûn an jî obezîte wextê donê bedena mirov zêde dibe û ji bo tenduristiyê dibe talûke derdkeve holê. Nexwe qelewbûn an jî obezîte çi ye û ji kê ra obez tê gotin? Qelewbûn ji bo çi çêdibe? Obezîte dibe sedemakî jan nexweşiyan. Qelewbûn an jî obezîte bandoreke çawa li derûniya mirovan dike. Ji bo mirov nebe obez divê çawa bixwe û vexwe. Nexweşên obez divê çawa bixwin û vexwin. Tametîng ango abur cubur çima ew qas nebaşin. Tedaviya obeziteyê çi ye? Feydeyên werziş û eksersîzan ji bo tenduristiyê çi ne? Mirov divê rojên çend saetan bi taybetî kengê spor û eksersîzan bikin. Bersiva van pirsan û agahiyên hin zêdetir bi bernameya dawiya heftê bi mêvanên pisportên ser ekrana we. Dawiya heftê dest pê dike.
بله داویا هفته دست بکر ماموستا به iznate ez به عثمان Hoca dest pê bikim. Kerem. بله Êdî qalabûn yani piskereka herkesî ye. Êdî herkes ji qalabûnê gelek xemgîn e. An ji obezite tê gotin. Obezite çi ye? Ji kî re dibêjin obez mamoste? بله Ve dest pê bikin paşê mijara xwe firehtir bikin. بله بله نها گوتن خوش هی لبج بری هر کس نوا مدا دویژن ام تف دویژن گو درمان جی حد خود در باس و درد وینه هر تشت اوهای ایجا کیلو جی گسای ایجا کیلو جی حمد خود در باس بو و ضرر وینه نها دنیای ان زیاده سبب مرن قلب دمار نخوشین قلب دمار سبب قلب دمار ان زیاده نخوشین اوبزیتی Ji qalabûnê ye. قلبون او اوبزیت سببی نخوشینا ان زیاده قلب دمار نخوشین سببی وید و ایجا سبب مرن ده ایجا اوبزیتی چیه کیلو حمد خود در باس بو او امجویرات ویژن اوبزیته ölçü yavi em dibêjin vücut kitle indeksi body mass index tişkî awha hey body mass index vücut kitle indeksi em boy hezmawan û kiloya wan li hev dû dixin Gorê emrê wan ne? le orana wan dikin body mass index ew e body mass index ji 25 tir kêmkir ew normal e Nava 25 û 30 dave em dibêjin viya per kilolî îca ji 30 derbas bû ew obezîtî ew dikarin li internetê ji xwe re binivîsin vücut kitle indeksi hesaplama yazkın ve derkebe boya ve yazkın ve deri kilo yazkın icabı sonuca ve vücut kitle indeksi yavan derkebe kijan obezin kijan normal ve derkebe İca jesiyi derbas bu obezite başladı ki İca derece wan hey derece her derece de viya diyeceği nava siu 5 da em dibêjin derece 1 obezite vücut kitle indeksi nava siu 5 da ve derece 1 İca siu 5 çil ve ew dve derece dediya ji çilî derbas bibe ew dve derece sisî Herî giran ji ew ji herî ew ne? giran çika zêde bu ew ka giran e ew ka zehmet e Tedaviyan wan ji zor e. tedaviya wan zor e mesela Dünya Sağlık Örgütü ev Sağlık Bakanlığı me dibêje ege ku vücut kitle indeksi ji çilî derbas bû ew insan bira amelet bibe fakat nava siu 5 da ve ew amelet gerek nake ilacı dinê em didin ya jî em dibêjin nava 25 30 da ve em dibêjin diyet egzersiz wên hamî bilal em vana jî em ê bibêjin îca vê derecê da vê wê çawa bikin wisa îca obezite me got nexweşîna en zêde dinyayê sebebê qalb damar nexweşîna wan dibe ew çi ye obezite Ji bona ku donê dilaşê me de zêde dibe ne tamam mosta. Yani yağa bedena me zêde. Rûna bedena insan zêde bu em ji wî re dibêjin obezite ji xwe ew wisa dibe yani ew sebeba wî jî çi ye îca nêzîka Berya 1980 1990 û heta ana 34 sal divê nava vê zamanê da nêzîka 3 qat obezite zêde bû li dinyayê Türkiye'de jî obezite hindik nîne aslında Avrupa'da hinek çalışma hene dîtin ku Avrupa'da obezite en zêde li Türkiye'de jî Türkiye hey Avrupa tabii li dünyayda en zêde li Amerika hey Türkiye nava dünyayda cara 4-5 divan sıraday 6 divan sıraday yani Türkiye'de jî kêm nîne tiştê ku em ditirsin jî obezite nava zarûka da tê dîtin tê dîtin kîjan yaş ve yaş ew em yaşê nanhêrin xwe kîlo kî zêde be ew obez dibe vücut kitle indeksi ew em dinhêrin kîjan ji sîyî derbas bû îca ew obez yani obezite Şimdi em dibêjin fena tansiyon, fena şeker, kronik bir hastalık. Nexweşînike. Nexweşînike. Em ê niha wî jî bibêjin obezite sebebê gelek nexweşîna dibe. Gelek sıkıntı stres dibe. Piranî te got tesîrê qalbê me dike ne samam tesîrê damarê me dike dilê me dike. Tabii. En pir tesîr damaran dike em karim En bibêjin. pir tesîr damara dike. Paşê mesal bêjin tıkanıklı. Dora nava me de jî rûnê merev zêde dibêjin ji bo kezebe merev ne baş yani rast ne Mesela obezite da rûnê nava karaciğer pişê reş karaciğer da
رون زیده دوه او سببی سیروزی دوه کراجر افلاس کر نخوشین گلک زور یعنی نه ام دویجین گوتن دیسا نوامه دویجت ننوکا خود دی دنیای نه ننوکا خود نادن کس ناده لی نه یعنی ننو خودی چه کری تشتی که خودی چه کر و مکمل ایجا جیگر چو یعنی مثلا گرچک ببرکی وان جارا ناخفته دیالیز دکن دیالیزی رنگی وان مروا درگشت و رنگی وان درگشت و او که زوره ایجا جیگر چو چاوت کی یعنی اوبسته اری yani hinek tişta mesela damlek av bikeve vera yaji em yavha vejin didkari iskanek avê destê xuda nîv saet bigirî fakat nikari 4 saet 6 saet bigirî etkiya wî derbas bû wê tesîra wî zêde be obezite jî awa niha insan dibêje kilo me hinkî zêde ya fakat başim mana mesela şeker jî wî tansiyon jî wî ana evet başi tansiyon hey şeker hey ana başi fakat 5 sal dura İşte 10 sal dura ida hinek tesir hey hinek tesir obezite nexweşîna hey tedkarî bizvirînî tedkarî xelas bikî wê derê temîr dibe hinek jî hey temîr nabe ji 20 salî zêdetir cigare kişand ve mesela tesîrê hinek damarê dikin ew tesîr di cigarê nazvire berî mesela o tabu obezite çavat ke rûnê nava xûn şekerê nava xûn zêde dike ew çavat ke zerarê dide damarê insan îca damar sertlî dibêjin ya damar sertlî damar tıkanıklığı vana ji dibe sedema gelek nexweşiyan kalp krizî ji vana derbasê felç bervana çê dibe Divê heya me de krîza dil gerek berber abûye mamosta yani hin dibêjin ji sedema koronayê yani hin doktor jî dibêjin berî korona jî ji xwe zêde bû yani piştî korona zêdetir nebûye lê bawer dikim ev jî ji xwarin ve xwarin e ya tesîra korona jî hey tabii ki fakat tesîra divê çalışan demir pas tutmaz Tirkî dibêjin ya çalışan demir aynı wisa bedena insan jî wisa eger bixevite ji xwe kitabê me berê da gotinik midwan da dîvû go xwedê laşê însan ser xevitandin û birçîtînê çêkirî eger ku tu birçî bînî zayıf bimînî nexweşîn te netiş nabe eger ku tu kîlo hilînî iş çêde sıxintî û derd çêde derd çêde îca ew jî wisa mesela tu bixevtî ew însanê berê çima xwe pir yaşamış bûne derd û keder pir nedîtine nexweşîn nedîtine bedena xwe de xevitîne دم دقیق گلک جرا بدن خود دانه خفتند بدن وان پاک مایی ایجا آنا چبو آنا ام گلک ام تاف ام به حرکتن ایشی خود جی خود ام روتینن ام جور داد وینن ایجا بر bilgisayar بر اینترنت امیشی خود جور داد وینن بر عربا حرکت گیم بو امی ویجی بلال دیسم بالسيارة بعربي در توالتي yani ere bir hareketi dibe şu sedema gelek nexweşiyan lê mamosta dixwazim ji te bipirsim ji bo ku beşateye mesela çimê wan jî eklemên merivî jî kirêşlenme ber çi çê dibe bê hareketî yani ew yani em bibêjin heta 7 kilîyî emeliyat dibe kilo wexta zêde dibe jî lazım kilîyî wî da keve emeliyat çê bibe ne war kilo em emeletê ber kiloyê bi kiloyê na bi body mass index em dibêjin belê hinek insan hey mesela 7 kiloy boya wî zêde body mass wî kêm dibe body ew kilo ji bedena wî ra dibe yani 105 bijî emeliyat dibe ya gerek xwe zayıf biku piştî emeliyat mesela na saet xweş ew jî ewha ji xwe em ji bo çi emeliyat dikin em ji bo vî emeliyat dikin ew nikarin zayıf bibin em ji bo wî gela emeliyat bibin ku zayıf bibin 100 kilo ji ve yani 105 106 ve em navêjin her zayıf bir wer em teamelet kin em dibêjin em teamelet kin tiye zayıf wisa yani fakat kilo kêm ve body mass index wî kêm ve em wana ji xwe emelet nakin em ê wan bişînin cemte wan bin hêrî mamosta em ê ser tedawiyan bisekin bila saet xweş diyeta wî ew wî baş e zaf baş e ez xwe ez ê ji pirsim berî em derbasî tedawiyan bin te got ya mamosta yani berî niha obezite nexweşiya Amerîkayê bû yani me digotingî ku xwarina fast food dixwarin û xwarin lo ser nigat xûne wan di çanda wan de xwarina wilo heye lê êdî li Tirkî jî berbelav bûye li gorî lêkolînan yani îstatîstîkan ez bêjim di pîrekan ketiye rêza
çülü dedemin o zilamancı ketiya reza şestemin az bejim. Yani li Türkiye ji edi obezite gelek zede buye. Gelek zede. Sedemawe çiye em çıkajı em xwarin ve xwarname çandame jî dibe ki Avrupa le dîsa jî çanda xwe didomînin dîsa em rûdinin ser sofrê mesela bu şorbe dest pê dikin. Ji bo ku mîdame hêdî dihînî xwarinê bî. Em şorbe bixwe şorbe qene baş e dîsa. Ere yani em devam dikin li dîsa jî obezite li welatê me berbela bûye ji xwarin ve xwarinê ye ji çi ye xwarinê me ne weke berê xwezayî ye yani em dikan vîtamînan rajin êdî sedemawe çi ye. Dewsa got em wî jî bibêjin Bilal re bêjin Bilal bira tişta derbasî wî sebeba wî bûyî niha bedena însan durax e te çiqa stend te çiqa bela kir Bele. sakir te çiqa xarin xar te çiqa enerjî hilanî te çiqa enerjî xerç kir te çiqa enerjî serifand te çiqa xerç kir ew ser wî dengeyî eger ku niha İnsanê me ana gelek cara em ser îşê xwe jî malê jî derva jî pir rûtinên enerjî em nikarin bavêjin. Ê xwarin te hindik jî bixwî berviya serfirandira wî yani yakima wî kêm bû loma te hindik jî bixwî cara te dikarî kîlo helînî. Tenê obezite ser viya diçe eger te çiqa xar diyawka xerç bikî diyawka bixeftî diyawka wî bişewitînî. Mesela insanê berê rûn dixwarin tereyağî norê xwe navan rûn dixin wî dixwarin yana te dikarî wî bixwî. Rûnê wan jî xweş bû mamoste rûnê aneka ne wekê bereyekî yani hem doğal em wî vêjin yek viya yani xwarin obezite ser vî denga çêdibe. Eva didiya yekî dinî îca xwarinê hinek xwarinê em dibêjin cara zarûra em dibêjin sağlıksız gıdalar. Sağlıksız. Yekî hevalkî me hebû bazorkê xwe got ya baş nev ya vî xwarina xerab e got baba nevêj xerab sağlıksız sağlıksız zarok jê dihîn bûne endî çok şükür ew jî hêdî hîn İnşallah nexwin yani hîn dibin ama belê yani tema wan xweş yani nefis wan dikişîne feqet zerara wan zêdeyî mesela li kola tu sifrekî bixwî di şûşe kola nêzîka 500 kalorî sifra te yani hinek dosa pir giran nebe sifra te xwarinkî te nêzîka 700 kalorî ye. Rojê em divem çend kalorî bistêne? 350 700 kalorî di şûşe kola. Na insanek mesela rojê bi xwarina re dive çend kalorî bistêne? Ji bo jina 120 1200 1500 ji mêra jî 1500 1800 li gund ev çawa kalorî behesib gund gerektine kalorî carekê bu moda herkes kaloriya xwe hesab dikir îro çend kalorî xerç kiriye çend kalorî min xwariye na em wî vêjin ji bo obezite en baş diyet kî jane ji bo obezite diyet tune herkes diyeta xwe gele bi xwe belirlemiş ki her ji goraya niha tıp ana pir em pêşda çû niha em dibêjin kişiye özel tedavi. Her kişi ve xwedê her kesî ji xwe re has çêkirî. İnsan fena araba nîne tev model aynî wisa nîne tev Honda aynî wisa nîne insan motorê wan neyek. Her insan ji goraya xwe re özel xwedê çêkirî. Loma her diyet hinek diyet hene ji te re dibe ji me re nabe ji wî re dibe. Yani li gorî insan, li gorî pîrekan, li gorî zilaman, gorî emrê wan, gorî tendirustiya wan, gorî xwînê wan newsa mamoste. Hûn jî gelek ser xwarin ve xwarin xwe bitîne. Gavadin jî me ji we pirsî êdî li welatê me jî obezîte qelebûn gelekî berbela bûye. Yek sedeme we ji bê hereketî ye sedemeka din jî li xwarin ve xwarin e ji xwe. Yani xwarin ve xwarina me weke berê nexwezayî ye û em bê hereketin ji xwe Ne paqij ne paqijin jî em çiqa dixwin jî em vîtamîn ji ew xwarinan nikarin bistênin em diçin vîtamînan ji êzaneyan dikirin vîtamînan bikartînin em nizan hundirê wan de çi heye çi tune hînka jî tendirustiya me bêtir xera dibe hûn ê çi bêjin ser wê yani ev tişta heye em biçûkanî de Xweceyê min got hezar û nodî û heta anha 34 sal 35 sal 40 sal em bivêjin 5 sal çi degiş bû zêdebûna vî tiştî de di berê de
ایرو ته فیکیه ته ناف فیکیه کی دنری ناف فیکیه کی ده مغنیزیوم ام بویژن کالسیوم ام بویژن پوتاسیوم مینرال و ویتامین تجبو شکر جسدی 10 شکر دناوی ده بو او سبزیا یا جی او فیکیه آنها فیکیه کی تو دستینه سیوکی مثلا سیوک ده هزار و نود و نهید و سیوا آنها دستدی حشته ده شکر لزیده بو جبو چه دناف آخا مده دناف آخه ده تشتکی ویتامین نما دناف آخه ده gelek نما insan jî mamosta mugotnak te kut kir Belê. rûdinên seniyek fêkî dixwin yani dibêje ji xwe fêkî xwezayê tiştek Evet, nabe tiştek lê hûn ne? dirê dije şekire yani zaten mesela en mezin spor jî burada dibêje porsiyonek ne wisa rojê mesela sêvek an jî Evet. porteqalek mûzek yani yani problema mezin jî dura deyî mezne me îro 5 salî 6 salî dibêje me berê jî fêkî dixwar tiştek me nedahat erê rast durust berê tu hem di şoğulî wek xoca got te diserifand yek jê ew bû te dişewitand yani ew tişta te xerç dikir xerç dikir enerjî ama anha tiştek mesela pîrek di hundirê malê dişoğule dibe qey ew şoğlandina wê hundir malê betlandina wê spor ya jî tedî şewitandina a kaloriyê lê mamosta cana jî stres be hetayê var rûnanên yani Tamam. çawa enerjî xerç nakin çünkü kasê wanî ê bi çûçik û mezin bi hevdûr naşoğle lazım em jê dibe kardiyo yani lazım kasê te ew edaletê te xweşik bişoğlikî bişewitîn yani bi taybetî ew qasan divem bişuxlênin Belê ji bo wê wek siyara ana wek me got motor wexta bi sürat here ew ê bêtir benzîn û mazotê bixwe wexta bi hêdî here mazot û serfiyeta a benzînê pir kêm mesele ew yani çi qasî hereketê wê giran bi yani ev ne giran bûna rahiştin û dattinê yani em jê dibêjin tekrarlî yani li paşiya hevdû çi qasî hereket hebe ew qasana ew wiya dişoğlîn lê mamosta qasê wan pir naşuxle lê enerjî jî xerç nakin yaxutê malê wilo herj dikin xebitin belê enerjî heye xerc dike kalorî xerc dike ama mesela îro em bivêjin cevla em bivêjin 1500 kalorî xwar sedî xerc dik ew qasindik yani heqû hindik xerc dike ji bo çi Na temaşevanên me gelek xemgîn bu bawer dikim ê ku malê dişuxle ve minaqek yani ne illehîn ev kesîn yani Niha elvira tişkî vê jî Tabii, bîle kerem qînên herî. Niha bedena însan da di tîp enerjî jî hene. Enerjiya cîkî beden mi goya Xwedê bedena însan serbirçîtîn û xewatirînê çêkirî îca însan tedbîra beden tedbîra xwe hiltîne. Beden yani laşê însan fena fabrîqekî bi aqil e. Bi aqil e. Îca te wisa got lem sistema niha wê hinek xerab enerjî deqekî hinek enerjî cîgera însan dane wê derê depo kiriye vücut wî kîjan kîngê dixevitine acîl durumda ev rûn enerjiya rûnê kîngê dixevitîne pir xevitî dûra wê derê xerç dike desekir îca jinikê nava malê de em diçin tê di deqa te meşiyay ew ji xwe beden ji bo acîl enerjî depo cîgerê da hillanî ew dişxulîne rûn naşxulîne wê çaxê yani şekir dişoğle paşî rûn dimîne depoya paşî depoya tije rûn depoya tijeyî depoya paşî te spor kir örneğin te nîv saet spor kir peyda rûn tê şixulandin şekir xelas kir di deqa çû hatî beden ji xwe ji bo wî enerjîkî dinê depo kirî wî hemen acîl yani acîl enerjî deposu em dibêjin ew li cîgerê day hemen şekirê xwe hel dike hemen wê derê xerc dike ew enerjî hema ew bû te spora hema acîl te rahat bû wê caxî wê spor ama spora dirêj te kir ew çax rûn diçe yani bi taybetî divem sporê bikin Lê, yani karûbarên malê re nabe vîş karê malê te kir ji bo ew enerjiya hindir enerjiya acîl depo ön depo em bibêjin ön depo enerjiya ciyê ku ön depo day wê derê xerc ke feqet depoya gerî rûn xerc nabe ew derhê li wê dimîne ama gerek Çünkü ji bo derbasî nav rûn jî bive gerek di wî wextê de 4 saata heta 6 saata tiştekî jî nexwe sehet xweş yani Şekir jî berî lewjû. sporê piştî sporê mamosta berî sporê jî pişt sporê jî ferq nake çend satan yani 6 saat en hindik 6 saata gerek di wê neqebê nade nexwekî وقت انا ji bo bedena me birçî bimênî برچی ببینی رون بشوتین تو پچیک شکر جی بخو
ew nema dihêle tu wî rûna bişewtîn. Çünkü tu car di derbasî şekil em jê dibe ketonozîs yani ew sistema aktif dibe. Gava te wê sistema aktif kir ev rûnê li kêleka te em bibêjin li çongil linge ew rûnana hêdî dimehe. Yani hêdî serf dibe. İşte me got ji kî dertê ew mesela Bele. biçûkanî de anha li ser sosyal medyayê de dayikê nû wek dayikê me yî berê nizanin xwarinê çê bikin. Çer dikin ew mamayê hazir ya didin zaroka ya jî mesela dibêjî şîrê min têra bebeka min nekir, şîrê min têra lawkê min zarokê min nekir, ez ê şîrê hazir jî ser dibidimê ji bo çi di çavê dayikê de bebek pitik çelmisî wer birçî xwayê daim erê yani bi rehme yani bi rehma xwe esasında ew tişta dike çi dike ew mamaya dide ew şekra dide hazir dedî mûz em bibêjin fêkî dike wek püreyê dide zaroka ew wî tişta naxwazin yani bira ji devla fêkî be bira gîha be bira çi dibêjin wek brokolî sebze be ew çêtir ji we ya çünkü Yani bera fêkî nedin zarokan fêkî kêm bidin fêkî û o sebze bira tev hevdû bikin ya mesela îro em jê dibin antagonîst yani te wexta te fêkî dayê li ber fêkî jî lîf bide lîf di hundirê çi di güza de heye di findiqa de heye di van tiştana jî li ber bide ji bo lîf ya wê zêde bive şekir daxîne di nav xwînê di şekir bilin nebe. Ya mamas anaka şu zarokê biçûk de jî nexweşiya şekir derdikeve yani. Belê. Êdî ew qas xwarin ve xwarinê wan ne baş bûye ki hingî ku xwarin ve xwarin nexwezayî ye. Diçin marketa mesela êdî dev bav jî nikarin zarokê xwe mamosta yani tu nedî zarokê xwe wextê diçî nav civakekê zarokê din dixwe ew zarok jî zarokê din dibe ew jî dixwaze bixwe. Yani êdî di nav zarokan de jî obezite gelek zêde Yani bine çi kir dayîk zêde ew şîr dayê em dibêjin ki te şîr da pitikê şîrê wê dahî hema digirî şîr dide digirî şîr dide na 3 saat 4 saat têx neqabêna şîr û danê. Spor bejin veya ne rastı yani hin spor bejin zarok kengî bixwaze şîr bidin. Na tê daîm madî wî asîta wî zêde bike tê daîm pankreyasa wî bişixulîn bihê li bira hebkî ew şîrê ve xwarî bimehîn şîr di hundirê madê de derbasî heta rêviya dibe 3 saat jêr dibêj. Lê mamosta zarokên ku pitikên ku nû hatine dunyayê hîn kasê wan ê dev pir nikarin bişuxlêrin. Belê. Ew refleksiyan hîn baş nikarin bişuxlêrin yani. Hindê jî dibêjin yani pir hindik şîr ve xwar taze dîsa bidin wê. Yani ji bo wê aslında gelek de Bilal Hoca ev tiştî gugu ser hevdû şîr din zarokê xwe. ji bo zaroka na ji bo bebeka bebekê teze bûne tabii gele şîr de mudaka diya wî çaxa ku xwaz giriya wî şîr diya wî şîr bide ji bo zaroka dibêjin. Hatta ew şeş mehê derbas bû pê ve piştî şeş meha ew hêdî zêde bike wexta şîr û danê. Ew wexta ki şîr û danê tu zêde bike ew pitika zaten ew ê têr bixwe. Ji xwe şeş li ser şîr jî li medyayê civakî nizan hûn çi difikirin wek doktor dibêjin şîr tu faydayê ji bo însanan tune ye yani. Kîjan şîr? Şîre normal, şîre adetî ku em didin zarokan heye mamosta. Şîre çêlekan, şîre çêlekan. Şîre Na ne ê dayikan dibê şîre çêlekan. Piştî dî salan em dîsa em hertim dixwazin şîr bidin zarokan yani ber ku têkevin xwe dibêjin şîr pir tenduristê divê em bixwin bîrekan re dibêjin ji bo hestiyê wê nehelê hertim şîr vexwin. Lê anaka jî li medyayê civakî gelek spor gelek doktor jî dibêjin tu faydaya şîr tune ye. Ew li ser çalışma hey dürüstü li ser çalışma gelek hey. Yani hin tam diyar nebûye ne wisa mamosta yani hin doktor dibêjin tiştek lotine şîr vexwin hin ji wan jî dibêjin na şîr tu faydaya tune ye. Dîsa feyda wan hey çaba feyda wan tune şîr bira ji xwe bikin feqet çika xarina wan temîz ve çika doğal ve ew ka baş e niha em vî mesela çima obezite vê sonê de zêde bû em ser zaroka xarina zaroka bûn niha ti gorayiya çi sofra xwe seçmiştik ya yemekê xwe ti gorayiya çi tercih dikî te zarokî da çi xare ve gorayiya wî te çê dikî em dibêjin
tat hafızası. Tat hafızası tema devi meriv zaruk da çeydi ve ve çaxı çeydi. Te zaruk diye çok xarı ve dili ted wan dikşine. İca zaruki ana xarını teb emevi xarını hazır dedirman. İca me xarını hazır da duram diyor ama yemek çekir yemek nakı. Ser şeker dedi. Ama- Yani şeker zededir. Xarına teze. Beli. Xarına teze, xarına bakaliye tev wan zaruka. Loma mesela mi via soneda mne bugota ezana cihat em bebejin. Yani obezitede en büyük önlem mezzin zaru bira xarına bakaliye xarını hazır bira nexun. مامۆستا ئەمە ئەوە سەر مەسەلە. vê meselê bisektin yani xwarin ve xwarina zarokan em hevkî bêhna xwe berdin em ê müzîkek guhdar bikin em ê paşê berdewam bikin keremkê xuşkê. Dera sori puçike le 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 Dera sori puçike destine uneynike farkis bu isal bu kette ay le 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 farkis bu isal bu kemberge sebram alamın Dera sori puçike esrinne uneynike barkis bu isal bu kette ay le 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 barkis bu isal bu keberge sebram alamın Dera sori mezne le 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 Dera sori mezne desbinne hupazne farkis bu sajnete ay le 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 farkis bu sajne berbe sebram alamne Dera sori mezne desbinne hupazne farkis bu sajnete ay le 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 farkis bu sajne berbe sebram alamne Saat xoş malava. Belem devam bikin. Mamazda bitere devam bikin. Me basa xwarin ve xwarin dikin pranêjî me got xwarin ve xwarin di zarokatî de dest pê dike. Bi zarokatiya xwe de însanek çawa hînê xwarin ve xwarinan bibe. Wilo devam dike. Ji xwe zarokek heta tama tiştekî nizan be naxwaze. Newsa mesela hin dayîk hayatê de çikolata nadin zarokê xwe. Mesela hevaleka min heye. Heta 6 salan qîzawê nizan bu çikolata çi ye. Ew çikolateyên yani naxwazim naveyan bidim. Hûn jî tavsiye dikin zanim. Weka bar dibêjin ya fîstiqin findiqin di nav wan de. Tenê wana da heta kengî jî qîzawê nizan bu tama çikolata çi ye û nedixwaz jî. Ji bo ku tamayê nizan bu. Yani karim bêjin zarokên ku tama tişta nizan tama tînkan abur ceburan nizanin ji xwe naxwazin. Yani lê mamosta ev heyam jî piçkî zor e yani di malê nedî jî zarok diçe mektebê ji hevalê xwe dibêne. Em ê çi bidin zarokê xwe? Em ê çawa wan jî abûr ciburan jî tametîkan an jî ez bêjim em ê dûr bikin. Bi rastî zor e na gelek dayîk jî me temaşe dikin, merak dikin ez zanim. Yani gava daştê bi şekir dest pê bike heta êvarî ew ê dilî wî şekir bixwaze xwarinê bixwaze. Yani sibehê
çuqasi bê şekir ev bira hunguf bijî ev bira fêkî bijî çuqasi serê sibê insülin em dibêjin di laşê mirov de çuqasi kêm dest pê bike heqûsana çêtir çünkü sibehê hem histamîna wî hem kortîzola wî yüksek e ji ber vî hawî sibehê tu çuqasi şekir zêde bixwe heqûsana yani hatta rojê de hatta li çalışmaya de hatta roja dinê jî dahî dengesizliğa a şekir çê dibe. Wexta gava ev tişta tu çê bike di hundirê rojê de çavê wî çav şekir bikeve jî bixwe kêmasî zerarê en hindik kêmasî zerarê dide. Adu da kanı çi bidwan mesela bibêjin xurmeyê, fındıqı, fıstıqı vana kanı li hundirê mekînê xwe bik wek te got ana bar yani wek bik çikolata kanı kakao jî kakaoya a safî toz halî tevekê bidwan. Kanı ne lazım her tamtînka ji marketê ji bakalê bistîne kanı malê jî çê bik. Yani hem ew ihtiyacê wan bê derbas kirin dide hem jî nahêle ew tiştê li der dora xwe bivêje nefsa wî jî pê dikuje li bêrîka wî de yî di çentî wî de yî ya jî derin mektebê wê anê de kanı bêr bixwe dewam bike. Ez jî tişkî li vir bibêjin îca te got gelek diyê me jî niha me temaşe dikin Belê. îca ez hinek zemanê berê da mam. Berê li gund mezin bûm dûraş dereng hatin şehir filan bêvan ez hê jî hişê min ser wan tiştay niha ji bo zarûka serê şevekê tu qawaltî bikî piştî wî dilê te dişe tişkî naçe tişkî. Eger tu dixwazî zar û tedbîra xwe wisa helînî serê şevekê tê ravî taştiyê bidî zarûka wisa tiyê bişînî meytebê. Eger ku tu bê taştî zarûkê bişînî meytebê ji xwe zarû wî tişta bixwe. Birçî her Ji xwe here lê ji xwe wê here kantînê tişta Birçî bistîne. pakêtan jî wilo rengorengo ye şu balawan dişêne. Saet xweş zarû tu dinhêrî yani mesela zarû tu dinhêrî çûn cîkî kîjan rengê wî xweş ve wî dixwaze. Nizane têda hindirê wî de çi heye rengê wî Rengar hez dikin zarû. wisa taştê gele mutlaka qawaltî xocekî me hew el cerrah paşa û wê çaxê dixwend saet 6 da ders hebû saet 8 da ders hebû serê şevekê 8 da ders hebû em çûn amfî fûl tijê xocê hat got kîj ve qawaltî kirî hatî. Osman xweş. Osman xweş. Wat dikir mamosta inga. Diya me gelê me jî tev rehme Xwedê rehme xwe li miriyê me tevake Amin. diya me bê taştê me nedişand. Mesela mamosta ez dikan Milî ez paştê anım. serê şevekê. Ji berê de ji zarokatiya xwe de diyam hazır dikir jî nikarbin bixwim. Ez jî ana bê taştê nikarim derkim. Na yani Yani- saat 11-12 ancak karım bixwim. Lê wekî din serê şevekê Saat saat baş dibe. 7-8 Dive ew jî nikarim dive. bixwim. Niha min goya her insan ji xwe re hase, ji xwe re özel, Xwedê ji xwe re ji wî wisa özel çêkirî. Ji xwe em tev mesela tehlîlê me da, tehlîlê insan da teva da yek cî pointin ne? Em dibêjin aralık. Mesela dibêjin hemoglobin bir nava 11 û nava 4 da ve. Em nabêjin bira 11 bibe. Herkes aynî nave. Tesekir. Îca li vira jî wisa herkes ew jî baş e. Em di vira dibêjin bira xarina wan ji bira ji destê diya wan ve. Ji malê ve, ji derva ne ve. Saet xweş te got yani tema wî nizam ve naxwaze. Hakikaten wisayî. İşte gele em wî bikin yani ev çaxa ku me Hatta demek ki mamosta yani piştik zarok tabii. tetkeve nav İca civakê. Luigi her cem Li heta 6 salî jî pir giring e bu. Luigi ew hat dinhêrim yani te kîlokî şekirxar hevkî şekirxar hevkî daha baş e. Çika kêm ew ka baş te nikarî xebera te ana em jî cara li derva dixwin tişta dixwin yani em jî cara dixwin em em mezin ewaqa da dizanin tehlîka wan hey jî em jî dixwin fakat yani çika kêm ew ka baş çika kêm ew ka baş yani her xarinik sağlıksız her xarinik te ji derva xar ew bi zerarik dide bedena te îca bi zerarê wî çika kêm ew ka baş. O anha jî dernakev. Anha dernakev yani dibê qey hema anha xwe Saet xweş. mehekê du meha salekê derkevin na. Yani 4 sal 5 sal hatta belki 6 salî pêv li te peyda dibe. Tu dibê ma tişekî were li ser min tune nebû. Berê 10 sal te çi dixwar ew li te peyda dibe. Tabii. Lê mamosta em çi bixwin ji bo em xwe ji vê nexweşiyê biparêzin ji obezîteyê. Hem ji aliyê zarokan hem ji aliyê jin û
از جوت پرسم يعني Yani taştede جيش خو خانوان جدا يعني مثلا زلام تقول ما مست بهتر كان كالوري بسترن درا روجانه ده اما چی بخون مثلا جبو هم زارو كان دپرسم جبو ام نبن اوبس از بهش yani mesela cukani de vak mago ev vakta şeker tu biparezine jfeki ji biparezine ne zede yani ev zede buna zede bixu zarok dili û vakta gfre bi pe ve nema biçûçik dib yani madî wî fre bi pe ve tu nema kanı pe tu nema kanı wî têr bik ew jî bitikbûnê dite ji wê çaxê de tu sibik bike yani divê dirê nehecî em bilimsel çalışmaya bike çi Osman Hoca vakta dayika wî xwarin didayê çend şekil hebû düdü bu belki yek bu zêdetir tu nebû anha نانه تنور bu peynir bunu anha taştê de heft şekil heyî zarok wî heft şekila dibîne jî dibe madê min nare ez vê tişta dixwazim ji bo çi çünkü te gelek şekil da ber wî na yekî zêde duda bide çi ew dudu yek bira fêkiyate serê sibê bi yani serê sibê derken piştî xwarina te hêk te dayê proteîn û o lîf di nav hevdû de bi piştî wê fêkî bixwe de heta rojê de heta êvarî de ew insülîna wê ve dengelenmiş bike gava gitu bi proteînê û bi rûnê baş bide rûnê baş çi ye mesela îro ne ew margarîn sade yağ dibêjin ama rûnê malê em dibêjin yani tu rûnê malê dihilîne dibir sade yağ ya jî mesela îro kîkane di taştê de dohnê ê mîha bixwe والله دikarim bu olmaz ama em dixwe Xwedî bixîr. mesela D vitamini kolikalsiferol dohnê mîhayî kirî damle dixe nav damneyê didite lem nabenin ya mama secber afte ew jî D3 vitamini yani aslında em ji dohnê mîha çixwasî şûn diketine ew D vitaminiya me bi serê xwe nayê tu lê dinere li ser sosyal medya herkes derdikeve dibe D vitaminiya we kêm tamam bikin tu li hundirê D vitamini dinere dohnê mîhayî kolikalsiferol ji dohnê mîha çêdibe veya proje bu yani mesela hêka xwe hêk we serê sibê te zaroka çêkir hinek dohnê mîha jî teveke hinek tereyağiyê teveke tu kanî van şikilana her siya jî tev hevdû bike yek jêkî bi qîmettir dibe zeyta zeytûna teveke van her siya şikilana te tevekir yek oleik asît tu bedena wî gişî paqij dike mesela zeytinyağı qaraciyerê paqij dike yek tu D vitamini dide yek jî tu hem kalsiyum hem protein dide bine yek jî yekî qîmetlitir bu te taştiyekê de di hundirê rojê em dibêjin ya di hundirê rojê de xwarinek baş bixwe xwarina baş ev yani xwarina baş çi gerek lîf di nav hebe gerek kalsiyum di nav hebe gerek protein di nav hebe rûn di nav hebe ev her sê tiştana ev her sê çar tiştana di nav de hebe ew gava çi dibe te tu nema birçî jî dibe heta êvarî çünkü te têra enerjiya xwe ji bo di hundirê rojê de te ew jî hal kir qaraciyera te jî paqij dimîn yani ew di rûnê baş îro nav xwarina dinere palm yağın nav heye palm yağı ez daîm dibêjim ayçiçek yağı margarîn vana motor yağîn motor yağîn di hundirê insana di namehe yani naselfîn yani tu veya te çawa tespît bike li xwe te vî hawî tespît bike gava zarok çû desmêje te ayçiçek yağı da te margarîn dayê li paşî wexta lawik çû desmêje desmêja xwe mezin kir tu li hundirê tuwaletê binere ew desmêja wî pêv dizeliqe tu nikane bi çamaşir suyî dahî paqij bike ji bo çi ji bo ew dohna namehe bi çi dizeliqe nema li ser radibe tiştekî pir mühîm e ew bifikir di cîgeratê reş gava tê kev nav cîgeratê reş tu bi sala nikane ew dohna bavê ji derv çawa çê bive wexta dohn binere sîstema me ev vî hawî dibêje dibe tu sibe hêşiyar bû heta êvarî ez müsaade didim te tedî em dibêjin insülîn gelek jê insülîn nizane çi insülîn ev gava di hundirê rojê de çuqa şekir te xwar ew şekira di laşê te de çuqasî ew şekira girt o li te zîvirand enerjiyê دابا مرة بدنا نخرج حبكي الناس بكنا وسام هلبت. مثلا من رجي هيبوغليسيميا هي بله مثلا بر شكر ناخم يعني برام شكر قطنه فيكيج ناخم لاختك كربونهيدرات تخم بله جيده قوامته بله جيده انرجيام دكفه يعني بيشتي خوارني از بيجم حتى ساعت 2 ساعت از حتى تم سر شيخه
yani hepki disteklim yani. Ama işte insülin direnci. İnsülini. Ha, insülin direnci. Ha, Bele. Xwarin ve xwarin Bele. em karin rast Bele bikin. insülin direnci. Ev insülin direnci çiye? Yani laşete dibêje ki hayran ez Beyan döndüre rojede 100 gram şeker eskanım biserfinim. Pankreas laşe xwar dibêje binere. Tu döndüre rojede ji 100 gramî şeker bixwe ez wî şekera ra helêmê têxim nav qaraciyera reş ew ê giş biv dohin. Paşî ew qaraciyera reş çer dibe dohin digire lê zîvirê sîrozê. Lê giran dibe. Qaraciyer aslında xwe paqij dike. Wek xweceyê me got insan xwedê tiştekî were xuluqan dî ki qaraciyera wî daîm nûh dibe ama tu gav û saet şeker bixwe tu nahê li qaraciyera te xwe paqij bike. Döndürê qaraciyerê du faz heye. Faza ewil konjugasyon. Yani döndürê qaraciyerê de gemara hat dixin nav avê. Qaraciğer du şeklê yani döndürê xwe paqijê de. Gava nav avê de em dibêjin toksîkê döndürê nav avê de. Ew ji bo laş, ji bo beden pir rehet e. Wek me got tu nîv saeta bişixule ew faza ewil tê qaraciyerê bavê jî. Faza du da ew konjugasyon em dibêjin ket nav rûn ew ya pir meselekî giran e. Wexta dikevin nav rûn zaten laşê te ew dohnê em di laşê te xwe dibînî çi tu zanî? Ew gemara laşê te qirêja laşê te giş dibe dohn. Ew ne rûn bi xwe tenê. Em jêr dibên mikroorganîzmayê gemara toksîka çi tu bifikir. Em bibêjin te ji hundirê fêkî de pestisîd xwar ew. Em bibêjin te laylon xwar. Laylon em dixwin. Yani îro di hundirê plastîkek berdaxekî tu avê vexwe tu weya jî dixwin. Hundre margarina de. Hem döndürê marganî jî dihê. Palmiyaxî namehe ew jî giş dikevin nav qaraciyerê. Qaraciyêr dibe heyran li min nema ez nemakanim vana biserfînim. İja li bedenê teva nav xwînê dike. Xwîn jî kî derbigire lenf sistemiya wî digire ew ya gişî dike dohn. Ew dohna ew. Yani ji ber vê hawî em nikanin zû ew dohna biserfîn. Mama sotxazım mijar benim ser tedaviye obeziteye jî evun obezite û cerrahî tedavi dikin. Ez ê Bilal Hoca re jî bipirsim aliye fonksiyonu B ilaç ez bêjim. Yani tedaviya obezite çi ye? Çend cüreyên obezite heye? Di sê tişta serviya bibêjin ha obeziteye me got sebeba wî xwarin û bê hereket. Bele. Bê hereket û xwarin sebeba obezite jî nedenê gelek nexweşîna dibe. Gelek nexweşîna dibe. Dê hev kanser dibe filan bêvan em ê vana dîsa bibêjin. Here mesela Niha serviya niha nava me de glisemik indeks tişkî ew heye. Glisemik indeks em dibêjin. Glisemik indeks kîjan xwarin baş e xerab e ser glisemik indeksê bellî dibe. Glisemik indeks ew tişt e ku xwarinek te xwar nava xûnê da şekerê xûn çika zêde dike ew e. Çika insülin ji pankrasê salgılanmış dike ew e glisemik indeks. İca xwarinê bi şeker, xwarinê hazir te got fena çikolata fena tiştê ew xwarinê bakalî Bele. ew em dibêjin xerab e. Çima xerab e? Glisemik indeksa wan zêde ye. Yani te loko hema te di devê xwe hilanî te temik kir te gez kir wî xwar ew nava yek gezkî da hema pankreas ra dibêje glisemikê da şeker nava viya da pir zêde pir insülin salgılanmış. Ew çawa dike denga pankreasê xera Bak dike. pırdışıklarını. Denga pankreasê xera dike ew çawa dibe peyda şeker nexweşîna şekerê di wan da dertî ber viyayê. Yani peyda wê obezite derkeve. İca şeker zêde bû bedena te de beden wî depo dike. İca ew rûn çawa bû depo bû. Loma em dibêjin van tişta sağlıksız, tişê sağlıksız aviya berviya em dibêjin vana sağlıksızın. İca xwarinê doğal em dibêjin xwarinê fitrî xwarinê ku li malê çêkir. İca ew çawa dike kademe insülin zêde dike. Vana çawa dikir carkî da. Nişka de. Nişkaba. Ew zerar e. Zerarê wê bide pankrasê. İca carkî di cara sê cara salig di sal pankras indî îflas dike. Ber wî şeker dertî. İşte obezite bervana dertî. Kîjan xwarin baş e? Xwarina ku li wel malê çêkir ji xwe xwarina ku bitkisel kısım em dibêjin Akdeniz diyeti. Hêşînatî zêde bibe. Hêşînatî zêde bibe. Hakikaten mel berê xwarinê me çiqa baş bû. Em diçûn serê ciya me giya top dikir, me giya dihanî diya me wan çê dikir, wan giya ka îro destê kê dikeve. Dixwit tu wî giya
وی گیا تنی بخوی او شفایی بله راسته تنی وی گیای بخوی او گیا شفایی مثلا هوا چیه مثلا هوال کی مهو و بیتکی متکیا اوت کر بوند دشخلی دگو جیا آلی جیا آلی تاف ببینه آلی تاف نه ببینه گیای آلی تاف ببینه آیریه گیای اوی آلی کو تاف نبینه آیریه آب جیوسای مثلا آبا کو جیه کو چشم او کانیا کو جیه کو تاف نبینه او در ساره او کانی و سار بوه Hocam bu çağı zarok döndüre apartman edmezin dibin tav nabine. Çava bu. ایج خو ایجا هر رو دكتور هذا يقول تبا هيري يرو دي فيتامين وان كيم Yani ro nabi. دي فيتامين وان كيم Aktif nabi. ليه اكتيف نه يعني انا çok şükür şehir disa parkane mesela haftada nava haftada 10 saat و نيف gele her insan بمشي 10 saat و نيف nava haftada yani 10 saat و نيف 10 saat en kim 10 saat و نيف gele em بمشين yani وتبو ما قوتين كيجو اوجي بر önemli bu yani تد حركات بكي رو ناحله مثلا مرد ديات كر تديات كر ايرو مديات كر ايرو ت دكاري 5 جرام یا 50 جرام کیلو کی بدی پیدا تنکاری بدی چاوا چما رون بدن رون ناش خلینه و شاخی در روش سه روش چهار روش پای 4 روزی تدنهرین دیت کیلو دادی رون حله و شاخی حله yani diyet ya oha ve biçi yani obezite ji obezite nexweşînê çi dibe obezite nexweşîna kansera rahim dibe kansera bağırsak dibe kansera karaciğer dibe safra dibe yemek borusu mide kansera jina da pesîr dünyayı da ana en kansera mezin em divînin pençeşîra mezin em divînin jina da pesîr pesîr avan بس dibe سلامة قالك نخش يعني sıhhat xweş gelek nexweşîna dayı yani reflü en ziyade yani بخارن و خارن چه Parkinson, Dibi Parkinson, dibi MS. yani vana tev em çima dibêjin obezite awka mühime ser vana. O tabi mesela sosyal hayat em dibêjin ya sosyal hayat. Obezite kilo ev ku insan bu kilolu sosyal hayata wî jî tesîr dide ser wî jî naxwaze here derva. Naxwaze here. Mesela لوی ام نخوشی خورا جارد ویژن کسر دنگی کی هی چوا هی ته کیلو هلانی کیلویت زیده بود ته ناخازی هری دروا ات ناخازی هری دروا ته حرکت نکرد و کیلو زیده ببه تسکر لوی کسر دنگی کی هی تنه چو حرکت نکرد رونی پر کیلو ته زیده ببه يعني تأثير psikolojiye وانجت abi çıkar kilo depresyon en per kilo zeyde bu duvan da dediğin anksiyete duvan da dediğin yani onun için obezite per mühime mesela ezle Amerika xevetiyim nava kliniki da spor salonu hev spor salonu nava kliniki da odaki çek करने spor malzeme spor dani ne vedir te nava roje tu kari hari dakika kubil ve bişxuli şura hnek hareket beki bemeşi var test करने zaruka करने sınava करने imtihanı berya imtihanı zaruka yeki runiştiviye yeki meşiya yeki ji 5 dakika reviyay reviyay ica servi test करने ica vana çapraz करने tekrar vana imtihanık dinji करने vana degiş करने evi ko reviyay dane runiştandını tev imtihana da kijan zaru reviyay spor kiri Eko bazdayı ev zaru tevada derece van evadana daha ziyadetir derk etti. Yani spor bun hareketi jiboy laşi merv jiboy akli merv mejiya merv pir başe. بله Yani loma viya indi em divêjin ji xwe ede ana em obezite divêjin nexweşînek fena şekere nexweşînek fena tansiyonî bedena insan mesela çok iyi merv kireç bu nave servi mesela vücut kitle indeksi yek birim zede bu mesela 30 bu vücut kitle indeksi 30 bu 31 bu nezika 5 kat kilo de ser kilo ser çok iyi 5 kat basınç de ser çok iyi kesin kalavuş ko نخوشیه çok var he yani Pır zeyde. dışarı he az bir şey mesela ev nexweşîn kilo zede bu pişta wanda fıtık derdi em divêjin her fıtık ji boî fıtıkê MR bikişîn
ادویجه ولی کیلو اوی زیده عمل کارم ویا هلینن اماری لهر جی پروبلم دردین Her derde problem. her derde Mamosta pirsek hatiye. problem Dibêje- de önemli. Bele. Dibêje roje çend litre divem ava xun. Sodaj bo tenduristiya mirov baş an nebaş. و her vakidin pirsekadin heye dibêje havale mij bo ku zayıf bibe ameliyat bu. Gelek kiloda yani midayı kısmek rayiştine. Muhtemelen. Le di sala da gerek kiloda le pişte 3 sal disa ve geriya kiloya xey beriku ameliyata yani. بله Disa kilostan diye. نه نبا روی دا 1500 litre 1500 litre 1 litre 500 cc kadar 1500 en kim 1500 kere avi bخواه Nezika di litre ve ava xun. نزدیک 2 litre av Bele. en kim av چقدر زیده مثلا دکتر جی ایرانی دکتر که هفو من مقاله دا دی پنجی و دن ندن فیدا آوی هیج بدن را پنجی و دن دهف فیدا آوی هیج بدن تر را تو آوی بخوی پنجی و دهف نخوشین تدا چیناوه تا آوی نخوی شد آوی نخوی پنجی و دهف حساسیت بدن تدا شد به 2 لیتر نزدیک bir buçuk 2 litre aveti bixuy. Soda faydaliye dikare bixwe. Jmara alî me da zeraretin ne. Îca niha em çima van insana Kengî vexwe ez dibirim kengî vexwe baş. işte zoruncu çin gibi. Saat kaç bir beş hocam disa devam. Beri xwarne soda pişti kingi xwarne di nav roje de Piştî xwarinê 2 saetan. Pişti xwarne di saaten. بله ساعت خوش خو میده حزم 2 ساعت داد که پی 2 ساعت داد آوی و اوی دنی خارنا یکی دنی یاد Çay, qahve. çay kahve pey 2 saat da bra bخون Vallahi individual. xwarna me li ser sifreyê mamoste çaya me ji ser ocağê di çanda me dewle yani bekat te çay danî serê. We çaxê nexweşekî her cem Osman Xoca ebe ülser çêbûyî, Her gastrit çêbûyî, reflü çêbûyî. نها مگو عملت نها tedaviye Em dibêje- bahsa wê jî bikî mamoste. mesela em dibêjin obezite ber çi çedve diyet alışkanlığı diyetiş gevhahi. De çi dixuy çi kingi dixuy her kişi de geçe mesela te goyaz nivro taştiya xud Eci seri şefaqi dixun yani herkes gorayı xur vi diyet alışkanlığı ica ebe ku naxwa kilo hilnayna kamerak ebe ku kilo hillani ve mutlaka xariye mutlaka xariye Bi devê xwe nikane. Yani pişti hayır. ameliyatı ve geriya sistema vere yani Em geriya wî sistema bêje- xwe vere. Em çima amelet kin? Amelet feydekî wî em teze alışkanlık nîw didin ew insan. Hatta 2 sala ew insan pey ameletê ji xwe nikare xarin ki nikare kilo hilîne. Kilo dide ew kilo ji xwe kilo wan zêde zayıf bû hat normal hemdê xwe pey wî ji xwe 2 sala te indî alışkanlık nîw çêkirî ser xwe. Ê gelet wî devam bikî. Eger te dîsa alışkanlığı berê cigare pir bikişînî dîsa xarina xwe dîgat nekî Alkolê dîra bixwî. xwe alkol zev bixwî dîsa te spor nekî êtiye dîsa kilo hilînî. Yani me goya kalori değeri yüksek yiyecekler ev xarin ve xarinê ku kaloriya wan zêde gele wan naxwe gele wan te naxwî. Ne mamoste pişti ki kilo distêrin mesela gelek cüreyen tedavi hene bunu baş jî bikin bawer dikim. Evet. Mesela ameliyata tüp mide dibêjin, Belê. botoks dikin, an jî mide çûçik dikin. Li oxtê ku dîsa kilo distêrin. Belê. Hinga çi dibe yani. Bame tedaviye her tiştî heye. Her tiştî ama te çi vêjî tedaviya wan tev em dikarin bikin. Ka bahsa mı ka mamoste Ya. kîjan tedaviyan dikin. Tabii eger ku me tüp mide çêkir. Ew insan sala pey 2 salî da dîsa kilo hinlanî em ameletek nîw çêdikin ca barsaqê wan û mide bi hev dûra dikin. Ew ameletek pir hinek farklı bir amelet heye em wî dikin îca. Ameletek dinê dikin. Yani Ki ameliyat dikin mesela. Un herkese ameliyat dikin mamoste ki qala buna yani. Na me goya em kîjan kilo wan zêde em kîjan amelet dikin me goya body mass index vücut kitle indeksiya gorayiya wî em dikin. Dünya Sağlık Örgütü Sağlık Bakanlığı me dibêje bica bira vücut kitle indeksiya xwe binhêrin eger ku insanek vücut kitle indeksiya wî ji 40 zêde bibe ew dikare amelet bibe ew gele amelet bibe eger ku vücut kitle indeksiya wan ji 35 û 40 nava vê degerê da ve nava 35 û 40 da ve eger ew insan da diyabet heve şeker nexweşîna şekerê heve nexweşîna tansiyonê heve karacigerê da rûn heve êvarê çaxa ku raza nefesa wî
تê birîn ber kîloyê nefesa wana cara tê birîn. Van tişta dive û tevû eklemê wan da çoka wan, kalça wan, pişta wan da fitik heve, eklema wan da problem heve, vücut kitle indeksiya vana nava 35 û 40 dave ew dîsa dikarin emelet bibin. Ew jî bira emelet bibin. Ew kîlo ji wan ra zerar e, bira ew jî dîsa emelet bibin. İca ki vücut kitle indeksi nava 30 û 35 dave, em vana ra çi dikin, îca vana ra mîde balonu, mîde botoksu, kelepçe, tiştê ewha ilaç, hinek ilaç em cara wan jî didin. İca divê bi vana ra em van nexweşa tedavî bikin. Unvana İca mesela divê- kîjan, pranî kîjan dikin mamosta. Nas çawa? Pranî kîjan ameliyat dikin, a balon, a tüp. Balon. Ew balon. emelet nînin. Emelet ew balon emelet nîne. Balon müdahale em nava mîde balon. Operasyona O tür operasyon endoskopik olarak em balon da tînin nava mîde ew emelet nîne. Emelet tüp mîde ameliyatı, gastrik bypass, rewniye gastrik bypass ew hinek emelet edin. Emelet ewen. Fakat tüp mide balonu, mide botoks vana emelet nîne. Vana emelet nave. Karşı bedeni naven. Tenê botoksê derzî dikin wê derê mîda wî. Balon em balonê datînin mîde. Xudê mîde fena kasekî çêkirî, eger te doyum hissî were, wê derê tije bive ku doyum hissî were. Îca em çawa dikin balonek datînin nava mîdê, îca mîde tije dimîne. Xarin çîşkî te xar dî têr divî. Ew mantıqa wî ew e. Îca vücut kitle indeksiya wan nava 25-30 da ve em ji wan ra çi dibêjin? Em ji wan ra dibêjin diyet egzersiz. Diyet egzersiz. Halîkî dinê da eger insanek 10 kilo, 15 kilo zêdatiya wî heve, ew dikare bi egzersiz û diyetê vê kiloya xwe bide. Îca ew insanê ku 15 kilo, 20 kilo, 25 kilo zêdatiya wî heve, ew insan ra jî em mîde balonu, mîde botoksu, hinek ilaç cara vana didinê ku vê kiloya bikare bide. Îdî gele em alî wan kin. Çünkü irade tüneyi. İdî İrade tüneyi. O tabi ji hemdê xwe derbas. Kan devê xwe bigrin yani. Ji hemdê wî derbas. İdî mesela tu bi egzersiz, vücut egzersiz û diyetê tu dikarî 10 kilo bidî. Fakat tu nikarî 30 kilo bidî. Didî, dîsa ew insan E kudin hene lê ew Şahak kan baş. pir zêde ye. fakat evhayî ew insan herkes viya dikare tecrübe kir. Tu dikarî 5 kilo bidî fakat 8 kilo, 10 kilo gerî hiltînî. 10 kilo didî, 15 kilo gerî hiltînî. Vana da wisa Loma îca ji 25 kilo zêdetir kiloya vana heve ew insan gele emelet. Îndî ji 25-30 kilo zêdetir kiloya wan heve ew nikar. Mamosta emel ser tedaviyan bisektin. Eme dî sapkî behna xwe berdin. Eme navberek bidin. Bira Kerem kin. nara kelamek xweş bivêjin. Ere. Ekîba me. Maşa denge Zeynep doğru jî gelek xweş e. Dilê Kerem Osman kin. hoca hoş mu? Li baxê min bu zivistan ay dilbere dem gulistan Li baxê min bu zivistan ay dilbere dem gulistan ay dilbere Gulistan çelmesi gol
بستان ورانزم مالم خراب آی دلبره قطمن آله فقیه تیران ادی قاله ناخوشی که پر به حاله آی دلبره نمن آله فقیه تیران ادی قاله ناخوشی که پر به حاله بله ام دوام بکن جموشه مساج کاتیه خارزیه و صباحتین جوار مساج کشاندیه دبجم جموشه و تماشا دکن ام جگلک سلاوه خو جویره دشینه جموشه رم دشینن بله مامست تر دوام بکن مامست عثمان جیگوت یا بحث تداوی جراحی کر تجي بجراحي تداوي دكينه وسوا مستت نخوشين اوبس شوا تداوي از ناهلم هر جم اصلا وناهل نزا نیم بامش خو ورا بام اموان ما مست هم بري عمليات عند ما شرجه دكن دبر برا نیم بام ايه كنا تشتكن ما مست شوا تداوي دكينه يعني اف وك انا ما اقول سر قشي ام حبكي بيفين ام حياتوان لسر صحت دزيفرين ام بالسبه دس بكن ام بفيجن روجي محقق بفين روج دركت وقتا روج دركت ميداني او روكي بفين جبوچه ام جرد بين بيجمنتاسيون لسر لاشيته لسر هندوري çavete ام جرد بين iris insülin salgılama sistemiyatı dengelemiştik. Gava kese roje ne bine ya jembe vejin çalışma liser telefona kirine ev ronkaya ve şin mavi ekrana mı dibejin liser insana hişti insülin xarab. Em dixwazin roje bivînin roj derket bira ew sibehê roje bivînî yek. Duhundurê rojê de ekserî ji ev sê mehana de. Ji buharî dest pê bike heta sê mehana heta xilas bive. Ji saet 11 heta sisiya laşê wan rokê bivîne ki ew D vitaminiya aktif bibe. Yana D vitamini aktif nabe, gava D vitamini aktif nebe nahê laşê te şekir bimehîne. Çünkü D vitamini aktivasyonu dihêlê prostaglandin em jêr dibêjin, dihêlê dundurê laşê insana de ew şekira bimehîne. Ev jî tiştekî pir mühîm e. Biner van tiştana çima insan heta roja îro ketî apartmana û rokê nabîne, axê nabîne, xwe nagêjîne axê, şekir jî obezite jî lê zêde dib. Basit ne var tiştekî pir ne mezine ama وقتا روگ نبوینه اف مثلا در تکتب میده یعنی مثلا حتی لسر چعولکا یعنی جبو بر چعو یک رش دخ بر چعوی خو جبو گرون ندهندره چعویته او گل او بخود داهی گل کی zarar نهل لاشته مثلا دبیجی وای مروگ دیت بجیته خو گوری وی هاوی دهندره چاوا یعنی روناهیات تاف جبو چعومه گل کی شفای گل کی شفای نه و چاغه باپیر چاو کانتنه خن چاوی خو باپیر ما کی جانه چاولک خستی بر چاوی خو لما واسه ذکر چاوی خو کم تاوی دو بلکه تخو علمان دی تخو علمان دی وقتا تو خنا علمینه او تشتال ته پیدا ناب یا جی تروید حساسیت بر هب فلان کس او تروید حساسیتی جی چرد به هیستامین dengesizliği çedik nahel çavete em dibejin ya saman nezlesi li çavji vak nezleye çedik او تروید dengesizliği jî vitişta çedik او اجي باغلانتيا وي ريفي هي ورحصل ام تشدكن حياتا وي ام سراستكن خوارن و خوارنا خو بشكل كي تندرستي بخو مثلا تبچ دس بكر بشكل دس بينك ببروتين او بجي هاي دس بك باشي وي شكر تو بخو وشغا شكلته زياده ناب تنما تكرار برچي دب نقبينا خوارنا خو ممكن ب 4 ساعات ممكن ب 6 ساعات اخي
تاشتي خوار بيشتي 6 ساعات خوارنه بخو كيش بوغ او ياغات بمحين او خوارنات خواري در ريفيا در ميده درباسي ريفيا ب مثلا خوجم دندکه که جی بخو دندکه که جی بخو چونکی معدته دویته پانکریاسات جیگرات نابجه ویا فلان کس حقوس دندک خواری نابجه کیلوگ دندک خواری دبجه کی وای دوی شغلی پشتی دوی شغلی به پانکریاس salgılanmış kır karaciğer şغلی ام دوی مد آمیلاز لیپاس salgılanmış kır döndüre revide go vay dest bekiri jor vay çalışma heyi pişti şغلی به فرق ناکه تا ها دندک خوار ها تا ام بویژن کل مخوار یعنی جبو اف دندک کرد پشتی شغلی به بس نما بيلا تشكي فيجي tabii تو elbet kelem ki بلال خوجا نها بلال خوجا تشكي خوشكو نها ام سر تاشتين انساني ما ملتي ما تفسر تاشتين ناراش نه çaya وريني دا emici bir şey وريني دا بتاشتي اخو كريات بما از مسري شفاقي خاري والله منكري نها تاشتي دا سري شفاقي زيتون هي پنير هي هنگو هي شيرانتي ابدن هي نا بلال خوجا تشكي خوشكو تاشتي دا بيشي بزيتوني زيتون يجي پنير بوان باش تكرتي بيشي تشتي شيرينيا وي كيم بوان باش تدكي پیدا آلی سونی دا بس هنگی بخو پیدا بخوی سونی دا بخوی تی پیشی تشتی شور پشتی بیتام بی شکر وان تی دخوی پیدا تشتی شیرناتی باش دخون او دها باشه امام ستجد بجد بلا تاشته خوجكو؟ شکر نخون دوگو لهری باشی دا داوی پاشی داوی هری داوی تاشته دم کارن هنگف tabii hep ki hüngüf kanı bu هنگفا اگه خزایش خواه اگه کو هوا hakiki bir şey اگه کو هوا بخو تو لوا yani وی هاوی وقتا گدندره روزه ده نقبنا خوارنا خود 6 ساعت خسته برا دندره روزه ده kanı به دو جارا بخو دو دهنا بخو نک سه نک çar هری مهم en mühim ki bebejin ki mala xo pe xaradı ki ev saat literatür çalışma debeji ki insan evari çava da Kur'an edi çava debeji ki me jibo insana bişef istirahat olarak me çekiri yani ne vakta xwarneyi bişef emerune saat yazda da daha da feki u baklava u evi tişta bike zaten laşete bedenata sarxo nay پشتا تیجی هر سری تیجی هر هورمون تیجی هر گلک تشتی خرابه. سروان خوانان جم چن رادزن. ها بله. çünkü tu kari nak tu namahine. Yani mesela yeki bir veji ki hocam az güvenlik görevlisi mi bişev az da şugulum jwirji geçerli fark nak. Çünkü bişev jibo istirahatı. Her mühim jibo literatüre, jibo Kur'an ve bilimsel hevdu desteklemişdi ki ev pür önemli. Gava mecbur çün mü go roj vakta derket pigmentasyon edike roj gava her döndüre mecidi talamus hipotalamus edi pineal jijerdi beje ev çidike melatonin salgılanmışdı ki laşete melatonin jibo çi salgılanmıştı be dibeji ki artık bu şef bine çavete vay dibini laşete ev dibini ne bes be çavteni döndüre meciyete dahi ev tariya gerek bevin ev tariya dit pişti ve çedibe melatonin salgılanmış bir ve pankreası, karaciğeri, fatreşkı, cigararışı, madeteyi, kalbeteyi vana gış mejivan heyi. Yani emcer be enterik sistem. Ev debeji ki bu şef gış tek havin istirahatı. Nahele mesela iro sebehe ta goş xwar ev goşta laşete de sedi set ev bir fayda. Evari tu goş buxu sedi Penci sedi şest de befayda. Yani ses bekarın kali bukun. Kali zaten kadim de beri de ne var bu? Ayşe gül eğer tukari kali bxarç ki sarf biki tukari bukuy. Beli. Yani kadim beri ne var bu? Yani seresi behe çe bu run bu goşte hayvana bu. Yani galaktiş tu ne bu ki? Vak anha taşte de sucuk u salam u sosis he bu na. Bana yegici tu ne bu? Yani çe bu kali bu goş bu. Ev tiştana bun. Demek ki seresi betu goş buxu ev goşta çima taşte de ana tu her ser dünyaya gişi bigere gellek bajarı esçumu mesela taşte ceman tüneyici. Tüneyi kahva ke vedxu hav لجمع تاني او taşte yani Avrupa'ya. Yani ev taşte cemma tane hey. Jboçe jbog em almin ve kültürek ne sıhhatek. Bela kültüre. Evari vak mgo melatonin salgılanmış bu pe ve laşete
enzim و parçalayıcı yani ek xwarinê perçe dike amilaz, lipas, fungualaz em dibêjin vana gişa pir kêmasî mîda te dahî asîta wê kêm dibe ve literatürê çalışma gelek mezin yani bi ser belkî 30,000 insana çalışma kirine êvarî piştî ro çû lazım tu xwarinek pir sibik bixwe em dibên kengî bixwe xwarina xwe berî ro her derkevî yani tarîbûn çêbive berî wê bi saetekê xwarina xwe xelas bike paşî heta tu raket berî tu rakeve bi saetekê jî ava xwe vexwe û qepat bike ki xwarina te yani xewa te jî were çünkü xewa te wexta gid saet 10 di 11 di 12 di tu ranekeve laşê te ew sîrkadiyen saet em jê dibêjin ya biyolojik saeta te wexta gava xera bive nizane ew ê kî derê de insûlînê salgılanmış bu salgılanmış da ki tiroid xeradibe, mejî pê xeradibe, zarok pê gelişmavi çênabe, insan pê gelişmavi çênabe. Ji ber wî hawî mesela wek ana te got hipoglisemi bi mirçê dibe, gava tu saet 12 rakeve, tu ket nav li vîna telefona te ber destê te de tu binere, helbet ki ew ê hipoglisemi bi ter çêbive çünkü ew dahî nahê li mejiyê te têkev sihet û afiyetê xwe paqij bike çünkü mejî saet di 10 di pêv 10, 11, 12 di xwe paqij dik. Mejî jî qereciyera me jî yani ew wexta xwe paqij neke çer bive gemarê di hundir dibimîn. Mesele ew. Yani ev tişta em dibên di hundirê rojê di gelekî bimeşin. Wek ana xwece got en az 2 saeta bimeşin. Ava xwe têr vexwe, xwarina xwe paqij vexwe منقبینا خوارنا خو گلک ساعتات خی چونکی د سنت پیغمبر مجید او هی د هفته دو جارا د کی روزی دگر هفته دو جارا روزی و هری مهم جی لسر خوارنه آوه و نخو تو سر خوارنه وقتا آوه و خو تو آسیت کم بکه به اونیکیات کم دبه دمیرات کم دبه چین قویات کم دبه وانا گش بخیرام میده امیلم صافه خوارنه رجی آوه و نخون راست خوارنه آوه و نخو کی معدات زیاده فرنه به بری خوارنه بخون بری خوارنه به ساعته که پشتی خوارنه به ساعت و نیوه که 2 ساعته او کافی باشه یا جی مثلا جبو چی و خوارن جبو دو افتشتا geçerli جبو چای geçerli جبو آوه geçerli جبو خولا geçerli hele جبو خولا hiç nebejin bira saval jinekini برا نخونجی yani ben نخونجی çünkü او ne avji yani ne sıhhatek ji jberwi hawi ev bi خوارنه آوه و نخو وانا نهل ev خوارنا وی خراب ve ter doxu yani ew terbûna jî lê serf dibe wexta ku ter bixu zaten çavê te xwarinê nager niha seriye jî jî tişkî vêj keremkin niha di me da gotinek jî neva milletê me de hê dibe ya taştiya xwe fena padîşah ere nîvro fena zengînek êvarê fena feqîrek bixwî ere خارنا ایوارکی تکیم کر او باشلی باشنه او بی صحت کشتر را بله به ساعت 80 در باس بو اندی گره مرف خارین نخوا آلی مداجی طبی داجی کتابی مداجی اوی یعنی 80 در باس بو اینجا خارن دی گله پر خارنی گران خود گلت نخوی خارن جی اندی نخوی hocam paşiv cem'e em paşiv rubnem çava bik پاشیف او روژیه پاشیف در خار دی نو روژی تشکی نخوی او ایدی او تشکی ایدی نه هر مامه سیدان دخون ماموستاس تاشته پاشی و خوارنا ایواری piştî xwarina êvarî az paşiv ساعت وان خوش شیف باش ما رقم چه بیجی لشیفا نبه ماموستا em bu Bozi şifa buna. Ne ماموستا یکی دنی تشکی دنی ابا کو کیلویا وان زیده بو گویا خودی ایوارش بو استراحت چکری بدن انسان ایوار دکه و استراحت هر دو خو سر شبقی چه ضرر دیته و ایوار تعمیر آوید که اویکو خوا مرد طبقاوی هنه یک امدویژن هوا سبک یک گران خو انسان کت خوا گران او چاق bütün بدن خو فلج دکه bütün بدن خو تعمیر دکه اینجا انسانی کیلویا وان زیده و او چاخا کو کتن خوا درین گران او نفس وان دچه دقیقی جی دویدا نامینه در که در تکرار خوا سفک uyku apnesi жерде ساعت خوش uyku apnesi دکه و نفس وید چه آلی خوا گران دا نکارم بمینه ایجا برویا چه دوه او انسانی که کیلویا وی زیده بوه 10 ساعت جی روزه دا رازه دوتنا روی دیسا راحته دیسا از ویا جی پرسانا ماما در ویای
اره بدنا وی تعمیر ناوه تعمیر نکاره وەک لێخستن خوارە بشیار دەبێ لاشی Evet. گشت دێش چقدر رازن جيش خوات تير تر نابن ناوه هرتم هیچ بحالم راتش خوویته وريام السبيد با يعني او جيج سربيات. جيج قلبونه ئەو قەلەبوونا چ دکە ji بۆ çi ew tişta lê peyda dibe gava laşê insana da insülin direnci çê bive saet dê şevê sisiye şevê çarê şevê ew ê daim şiyar bive çünkü ew insülina nahê li melatonin salgılamış bive بله Ayşegül Hanım dikeni li xwe peyda dike yani خبر اويا nahê li هاي نو تشتبه melatonin ماموس nahê li melatonin em dijêr dibên pîk bive yani gerek ew melatonina zêde bive ki te rehetlatmış bike melatonin ne bes tenê ji bo xewê te ji kanserê diparêzîne ji nexweşiya giran diparêzîne mejiyê te paqij dike yani ne ji bo xewê tenê gava ew melatonin laşê te salgılanmış dibe ew gemara hundirê laşê te gişî bi xêran melatonînê melatonin ji eskerê xwe dibêj dibe her hundirê vî insana paqij bike bi xêran melatonînê ji wexta neqebêna ew em dibêjin hücre ya nörotransmîtera de melatonin wexta gava xweşik xeberê ne dihevdû hay ji hevdû çê nabe halîle ew jî kê masî derdikeve dîqat bigire bi şev wexta tu radikevit tu avê jî ve nexwe mesela saet 10 11 12 tu avê ve nexwe jî tu sebehê şiyar dibe tu lê dineri desmêja te biçûçik tê îdrara mere tê ne were desmêj tê ji bo çi o tu lê dineri hilma wê nexweşi û rengî wî jî giran e ne were ji bo çi em ji wer dibêjin ûrik asit em jê dibêjin amonyak ji qereciyera reş û ji böbreka de ew ûrik asit û ew ji qereciyerê de amonyak dûr dikeve serê sibê tu lê dineri eyn wek keton yani wek asetonê hilma desmêja te tê o asîta wê jî zêde yî ji pênca yani ji pênca bikêmtir e gerek zaten asîta serê sibehê o êvarî îdrar asîta wê gerek biniya pênca be heger pH wê nermbûna îdrarê li ser heft heşta be ew qereciyera wî amonyakê dûrî qereciyerê naxîne ew jî nahê li me jî têk hevrehetiyê ew jî depresyonê çê dike psikiyatrîk nexweşiyê çê dike mesela zarokê otîzm di geleka de ez waya dibînim em strîp jê dibêje yani çubukê awarê biçûçik em îdrarê tu ölçmiş dike serê sibê nîro êvarî yani temaşevanê me kanil malê li ser internetê binere bê îdrar pH ölçer bira bistîne li malê heft roja ya jî sê roja tê wexta desmêja xwe biçûçik kir damnakê tê hundirê qabekê ew pH têx nav li desmêja xwe bira binerin gelo serê sibê û nîro êvarî biniya pêncareyî ya li ser 6 û hefta heştareyî ew dibe çi sebebe ji qereciyerê amonyak dûr nakeve mesela zarokê otîzm ez her darê em cayê ölçmiş dikin sibê û nîro êvarî sê roja ya jî heftakê em ölçmiş dikin lê dinerin gava zarokê ew ölçma wî li ser heştareyî guhê xwe qapat dike dengê xwe bilind dike destê xwe hereketê were çê dike bi têkiliya xwe bi çavê ternake ne fehma wî çê dibe tu lê dinerin saet dehat gerek rakeve radibe ser nega direqise مامۆستا تێکیلیا خواردن و خواردن و ئۆتیزم بە هەورە gelekî heye ne مامۆستا helbet لێدی gelek kes veya nizane bel rojekê em inşallah servêjî programek çêkin li vir jî avê çiqa pir bixwe ew qe baş e jê re av zarokên otîzme ne tev tev de ji bo qereciyê obezite ji bo qaraciğer ji bo bedena insan av kêm bû mesela îdrara wî pir koyî dibe koyu dibe bîng dide fakat avê zev xwar îdrara wî daha temiz mesela limon av serê sibehê şiyar bu insan em jê dibên qereciyêr tonîyî qereciyêr tonik yani qereciyêr çawa dedî tu wecihê xwe bi tonîkê paqij dikin makiyajê vesaire qereciyêr jî limon serê sibehê ava te bira hepkî were te kelant pê ve germ bi ji devla çayê ji devla qehwê limonekê bera nav wê berdaxa de serê sibehê mesela li Çînê wilo dikin çanda wan de heye eger madî wî di problemek tu nebî wek ulserê wek birînek tu nebî ew weya vexwe ew qereciyêra wî serê sibehê paqij dike berî taştê bi saetekê ew tiştekî pir bi qîmet êvarî jî car de êvarî jî berî tu rakeve bi 2 saeta bi 3 saeta bi 4 saeta
لیمونا ایواری برا کم بله بله نوک آسبه هی Bava gelme ne? با آوا گرم و خو قراجیارات دهیله او گمارا مگو فاز بیر فازی کی هر داجی دستکلمیش دک پاکش دک یعنی نه حوجی ام هر نجم عثمان خوجه او لیمونا و خو پاکش ببین Lema mustaşta pırsım. Eko. Cemme. Eko. نخوشین obezite وان رهیه کو تداوی نبنه چی ببین یعنی و نخوشین ولوته باوه نما کان هر میوان داری وان چند دانی من نخوش کی عملت کر یعنی نخوش پر زیده بو کیلوی پر زیده بو به tekerlekli sandalye dağıt. Tekerlekli sandalye dağıt. Deme dura meşande meşiya bu hatı bu per befkev hoş bu musavidi. Yani nexweşinik pir zahmet e pir bi zahmet e yani insan yani naxaze ku cara insan te naxaze ku kesî avik bide te dibêjî ez ravim ava xwe bixwim ez ser piyê xwe vim ez herim werim Yêca ew insan muhtaç insana kedin dibin muhtacê kesî nebim yani tukane ve bivêjî hocam bira çîk gazûr û o xwesî muhtacî bûkê nebe bira xwarinê naxwe o da keseki muhtacı keseki ne kamamız Öyle yani ev insan eğer obezite wan zêde bu em çima amelet tişkî bi zahmet e bi zor e çima viya em dikin ber viya yani eğer ku wî jî tedavî nekî wê çaxê jî tedavî nekî wê çawa ve ber yani sıkıntıya wan daha wê zêde daha zêde bibe îca nexweşînik yani nexweşîn insanık da derket insanê zayıf عملیات وان تداوی وان جمرا قلایه فقط انسانی که اوبز بو وصا کیلو بو نخوشین وان تداوی وان هلاندن وان دانا وان تف بزحمته şu bu insanı doğramayacağız yani جوی temizlik جوی مگویا mesela insani obez nezika sada hayşt %80 hayşte وان depresyon bu an rahay. Yani de havada hayşt hav bi depresyon ile. Şu حسناك نفس ما مصر وقت عينات نرن شو حسناك جلي رش خد كن هرت مش بوكو ضعيف ترخيا بكن نكان هرن دعوتها نكان دعوتها بردعوت نكان فكر نام جواكي يعني işte depresyon o tev depresyonu ne hoşine vana tev ne hoşinin loma dibêjin obezite asrın hastalığı Böyle. yani Kaç zêde dibe zêde dibe tesîra wan zêde mesela yani hinek nexweşîn hey örneğin apandisit bibe te wê derê ameliyatî ew nexweş sağ dibe diçe fakat obezite nexweşîna bedena te teva tesîrê li teva dike ji mêjiyê heta nenûka te piyê wan de mantar derdê örneğin yani de çoğu pis çeydi ve mecii vanda depresyon, MS, Parkinson vana tev duvanda daha ziyade. Tev çalışma vana dit ve çalışmada yani makale bilimsel çalışma yani vana teva ev dvejin juhu. Hem gotini van dvejin yani yok nine yani o ne mamasta cana mesela malbatek dibeynin gış kalavun. Yani min gagarın bejin obezite قلبون genetike تشتكي ولا هي صحة خوش قال صحة خوش ده مثلا ريزة فيلم كابو بري بس في العالم قش قلبون مثلا ده ريزة فيلم دجي قش قلبون yani tesir avan pırra mesela eğer ku aile da mesela kalp damar hastalığı heve ev kişi ev merve da kalp damar da hastalığı derketin avi zeyde de obezite heve obezite duy insani da zeyde de Viyajî bibêjim hevalê te obez ve tijî zamanek dûr tijî obez divî. Tijî bi wî re diçîtî. Viyajî ber ailede obezite hebe xarina wan çawa ve tijî wê xarînê dixwî. Tijî fena wan dikî îca di te da jî derkeve û tev bervî davranışsal em dibêjin û tev çawa bu genetik jî hey. Eger ailê de hebe dê bavî wî obez ve di wî zarûka de obezite ihtimalî zêde Peyda derti. Hem berviye hem de şey davranışsal hem de bejin. Ailede te çava taştı te çava kır, xarini hun çava dixun, ezariye ji ya ji ev kul batene ev ji ve sabuxun. Davranışsal ji tesiri dide.
Yani şu kilo bisteynin. Tabii. Genetik şey Xwarn ve xwar nere karın kêm bikin. Newsa li ber genetik nikarin bisekin. Ledi sadece sıhhat hoş. karın kêm bikin. Önlenebilir nedenler, önlenilemez nedenler. Genetik de nikari peş biyavi bigri. Fakat kari xarına xwe tedbir biki. Yani epigenetik olarak yani genetik bir seri ev DNA'yı kodlanmış bir ve epigenetik, environment genetik yani çevresel faktörlerle gelişen. Jetçi de bir vakta gava falan kes bixwe karı bir nexwe irade dikkat bike sporê bike genetiyawi ew zorê bide lebele ew tê kev hepkî ber ew qelewbûna xwe zêde bûna xwe ama mesela wek em bêjin çikî yani di koda wî de heye ew daim meyilî ser vî tişta be ama gerek daim xwe firên bike. Vejeya balık etli yani. Obezite Kırın kilona adın. obezite tişkî ew hay multifaktöriyel nexweşînike o tabi multifaktöriyel sonuca wî hey. Belê. Gelek nedenê nexweşînê dibe. Sistematik xerab. Gelek nedenê wan jî yani yek nedenek tin ne. Nedena wî genetikî bigir, davranışsal em dibêjin civana tev. Fakat point en önemli nokta viya çiye? En önemli nokta vi xarına da gele game ve spora da harekete de gele zêde be. Te çıka xar, te çıka xerç kir. Diye livra viya bin heri. Eger ku te nikari xerç kî diye hindik bixuy. Ondan sonra yani detaya wan jî me mijûlo me goj xwe varan. Pirseke xweş hatiye mamosta ji te pirsim. Dibêjin oxtê em goşt û nan bi hev re bixwin, em kîlo distênin. Lê oxtê em tenê goşt bixwin em kîlo nastênin, ev rast e ne rast e. û her wekî din pirsek adin heye aynı kes şandiye dibêje li gorî xwîna me re dibêjin xwarin ve xwarina xwe li gorî xwîna xwe eyar bikin. Tiştekî wî heye an tinê rast e ne rast e. Mesela xwînê çi ye? Mesela îro bixwe va nêzîka 8 sal e el ser weya hepkî dişolim li çalışmaya de lê nerînekî gruba A mide asidiya wê kêm e. Gruba 0 mide asidiya wê zêde ye. Jêr dibe mesela B grubu wek neqabêna wan mayî di ortê mayî. Yek jê tahil grubu ye, yek jê goşt grubu ye. Mesela S0'e çi xwasî goşt bixwe jî tesîrê kêmtir gorî A0 grubu dike. Ji ber çi? Ji ber mide asidiya wan daim zêde ye. Ama ev tişta jî heye. Yani li kî derê jiyana xwe dide. Mesela jiyana wî li kî der dewam dike. Em bibêjin li serê çiya ye. Kesê li serê çiya yaşayışa wî li ser goşt. Ji bo çi sarı dohun jêr lazım. Îro nan goşt bi hevdûr wexta tê xwarin serfandina wê pir giran dibe. Em dibêjin goşt bi çir bixwe bi gîhayêr bixwe wek ana terî li herama me de bi bilxurê dixwin bi birincê dixwin. Ama bira bilgur û birinca wan jî muhaqqaq gîha jî li ber hebe. Em nikanin bibêjin bi goşt bilgur û birincê nexwe. Her kesê bi a xwe bike. Ama îro birincê ji wexta we pêr xwar bira birinca xwe bi ava goşt çêke. Ew şekerê ve nevî de here. O şenkayê jî li ber bixwe ama ewil bira bi şenkayê dest pê bike. Gava bi şenkayê dest pê kir lîfê her madî wî û rêvî wî ew ê hazir bike ji bo goşt û ji bo xwarina dinê nahê lê dohnî wî jî zêde bive. Niha virat jî mesela ew jî got sual xweş gotî teşekkür em spasiya xwe jê re bişînin sual xweş gotî xarina te de gele protein karbonhidrat rûn vana gele heve. İca goşt proteine te tenê protein hilanî ew dibe kas dibe zexm divî güç dibe. İca non te xar ew jî dibe rûn. Loma eger te her diye bi hev re te xar te kîlo eltîne heber ew ye te goştenê bixwe goşt te re dibe zexm dibe kas dibe proteîne ew proteîne ew bû te bû li bavana لیف گله بله او لیف جیچیه گیای هشیناتی به هشیناتی ناوه بله تگوت یا لهرمامه با گوشت برنج و ساواری دخون بله کی جان برنج برا بخون ما مست باور دکم تو برنجا باسماتی توصیه کی نه بله برنجا زراوک او یک جی قرجداغ قرجداغ اون هر دو توصیه کی نه قرجداغ هین با پیره ممان کی جانی کی جان برنج خوش چیت کنم وی بخون
بله ام دوام ساوار با علی مچپرچی کن ساوار ساوار işte savar ji berg ew jî tabiata çîkê tahila pêr heye ew jî لگوری giran هرمه giran dik yani ji berg tabiata wê giran sefandira wê kêm ساوار گلیسمیک ایندکس وی daha düşük yani daha sıhhatte. Birinci spi gلیسمیک ایندکس وی daha ziyade yani daha şekeri ziyade ki. لز باور دکم برنجا باسمتی او قرج داغیج گلیسمیک ایندکس ها کیمن نه سبا مثلا لگوری بلغور کیمنه کیمن زانم gavat tu لگوری برنجندن Böyle gavat tu ava goşi çê dike ew şekerê wî ji sedî şêst di her veya çalışmayı آوا گوشت ba ava goş tu çêke ya jî mesela tedî bi tarçın û bi baharata çê dikin ya ew jî mesela te ava goş xistê sedî şêst ew şekerê wî çû sedî bîst û sî jî bi xêra ew baharatana tu kêm dike ew veya tiştekî taybet, tabii tiştekî giring e. tiştekî pir xweş dibe mesela yani ew gelek dibe şîfa yani tu dîqat bigire li Hindistanê li wek em bibêjin Suudî Erebistan ew xwarina bi baharatê birincê çê dike her ro birincê dixwin gerek wê Obezite çaxê duanda ziyade. ha mesela gerek Mesela şekir obezite Arabistan'da gerek ziyade. dünyaya da şekir ew birinci bana ne var yani yekkemîn bana ama ne yekkemînin misal ew jî ferqiyetek heye بله ما مستمع دوام بکن بله. کام دیسا سترانک گهدار بکن جی زینب دورو کرم که خوش که گل شیرینه گلستانه گل ببینه لایستانه belli boza serpistane sozak namen zivastane gül şirine gülistane gül bibine hayastane belli boza serpistane sozak namen zivastane گلستانه bu kahane barekta bu serdare ketfe ve peşle bendare şiar nekin ayık bare ketfe ve peşle bendare şiar nekin ayık bare şirine gülistane gül bibine hayastane belli doza serpistane sozıktane sıvıstane ساعت خوش مانا تاوا صحت و بله ام دوام بکن پرسکا گلک خوشاتیه ما مستزشت سوال کن بیلار خوجم دبیج از هرتم خوانه گلک خوانه تخم لاس کیلو ناسترم belli İnsana ku her şu an qahrın. Eko dukhun o kilo nasterin. Bavardıkım tekiliyan metabolizma o qalavun behavraya ne usama Beli, musta beli. evji belki sedamaveye. yani divî havî tiştekî ev heye gelek insan dibêje ez yani ez dixwim problem ji mir tuneyî bi vê fikra deyê halbuki problem Çici bukhum kilo nasterin. kilo nasînin problemek gelek mezin e kesê lê bû kilo bû qelewbûn esasında ew laşî wî ji qelb ji damar ji mejî diparêzîne kesê xwar o lê nebû kilo lê nebû toksîn em jê dibêjin ew ya ew derê qelbî wî derê damarî wî derê mejî wî
لسر ریوی جی گرانبونک پر مزن دکه چر دبه مجی امجر دبیجن MS پرچه دبه مجی امجر دبیجن پارکینسون چه دبه آلزایمر پرچه دبه جبو چه جبرگه او خوارنا خوار کسی قلو مگو چه دبه گمارا دندره لاشیوی دگش دبه دوهن yani karaciğer xwat digire kesê xwar û lê nebû dohun ez çi dixwim ez kîlokê ji bixwim goş li min tesîr nakin na ew ji wiyê qelewtir hîn zûtir emrî wî kêmtir dibe yani veya bilimsel çalışmayı literatürê Yani her tişt ne hoşik bûn ne zayıf bûn ne tamam usta. Elbette ki. Mesela îro ez xwarinê ez gelekî bixwim dundurê rojê de ez kîlo nastînim heta emrê xwe min kîlo nestendî yani ez daim di seviyakê de metabolizma min ne zêde yine kême ama gava ez zêde bixwim ez rahatsız dibim çer dibe şeker dengesizliği bimir çêdim ama şeker bimir tu neyî çi dibe insülîna me wek berê naşoxle me jî tu lê dinerî wek berê ez nafikirim li min giran dibe serê sibê ez giran şiyar dibim êvarî dikevim wexta navlivîna xewa me bi seheta nayê ji ber çî ji ber nahêle ew mejiyê te nörotransmîterê wek me got melatonin xewa te tînin serotonin kêfa te tînin nahêle awana salgılanmış bibe yani nebêje qey niha ez dixwim û tiştek bi min nayê na ew ê hêdî bimerer tê ez daîm veya dibêjim heta insanek yani problem nexweşî nê serê insana insan ew heyata xwe nema terk dik çünkü gerek laşî wî bêş e canî wî bêş e heta ew tiştê gitê de terk bik mesela îro evay temaşemanê me li me dinere em ê bêjî kî heyran vay hûn vî hawî bixwin hûnê sibe du sibe bivin nexweşiya qelb çongê we yê here mejiya we yê here pişta we yê here tesîrî kê dike tesîrî kesekî nake çünkü li wî nepeydayî li wî nexuyayî wek ana zaroka te dî tu çi xwasî jêr dibe ya şekir nexwe sibe du sibe ew ê ev tişt li te peyda bibe nexema wî çünkü li wî peyda nebûyî heta li wî peyda nebe terka vî hawî nake Mixabin mamosta heta teneke min berdestê doktora em fam nakin em da heta me çin nexweşxaneyan em fam gerek her cem 20 doktora dibe enkaz ew ê çaxê îja nû li xwe vediger Niha vîya jî serdavê jî Bilal Hoca xweş got niha hinek civan insana me goya her insan aynî nîne fakat hinek ew insan jî avantajlî ne aslında dixwin fakat kîlo hil nayînin demek ki metabolizma wan zêde mesela obezite me wî nego em vîya jî vê cara bibêjin yek sebebê obezite jî hinek nexweşînin örneğin hipotiroîdî em dibêjin guatir bêzî tiroîd bêzî eger ku ew insan tiroîd bêza wan hindik bixevte ew kêm jî hilînin kêm jî bixwin ew dîsa kîlo hiltînin bira tiroîda xwe binhêrin ya jî tersî ya jî çam çepî yani eger tiroîd bêzî pir şixulî ew insan çiqa jî bixwe kîlo hilnayîne mesela kîlo hilnayîne tiroîda wî guatira wî pir dişxule bira li wî binhêre ew insan guatira wî cara ew ku ew guatir tiroîd bêzî pir bixevte ew çiqa jî bixwe kîlo hilnayîne li wî binhêrin o tev yani zayıflık bi sihhate yani zayıf bu sihhate ew daha baş e fakat kîlo daha problem mamosta pir oxtê me neba gerek pirsêm hîn mane dixwazim veya jî te bipirsim mesela hin insanên obez piştî ameliyatê laşewan diçilmisin belê Lo di laşewanan dadliqên yani ew çermê laşewan bêjim belê niha yani sedema wê çi ye ji bo ku pir zû kîlo didin mesela karin sporê bedena xwe rast bikin dîsa weke berê çi bikin sihet xweş pey ameliyatê vana pir zû kîlo didin ber wî niha balonik bifikirin balon ve zêde kir şaka ku te balon hewa wî berda ew ha xwe berdide bedena insan jî way çima ew îca sarkmalar em dibêjin ew berdan kîjan nexweşî da zêde dibe eger yaşê wî zêde ve vücut kitle indeksiya wî zêde ve ew insan da ew sarkma pir çê dibe yani vücut kitle indeksi tê insan hinek insan tê yani 160 kilo 18 kilo ya 180 170 150 160 170 yani vana eti çawa jî bikî vana kilo berda hinek sarkma dibin fakat genç ve vücut kitle indeksiya wî kêm ve di vana da nabe
yani fena balonuk iyice te balon pöfkiri zeyde bu te paçaka o hava helani ve sarma ve te de çıvı. Manaj ameliyat tıkın mı Mustafa pişti o ameliyatta Eğer obezite. zeyde be cere Ev estetik çelme ameliyat. vaktarın rajin yani. Bunu tavsiye tıkın mı ya Müşteri go her çözümü her tişti bomba hey. Na Bilal Hoca her disat kere la Mustafa toya tavsiyeler girerse. Çözümü her Bilal tişti Hoca bomba hey. ameliyattan operasyona hıznakı. Bilal Hoca Tedaviye fonksiyonel dike. او دکاره به تداوی به علاج دکاره به تداوی بکنه هم نکار Bunu nikar. هم عملیات کن نه هیچ وسا اگه کو پر زیده بود tabii ki هم دکارن وش دریجی دوست کن و جیه کو زیده هم هلتینه بله پرسکا میدن هیه obezite pırani diki jan temene de dert keve yani ki jan emre de dert keve hole. ساعت خوش Yani megozarokan da dert keve. بله İnsanı cuan ihtiyaran da ji dert keve mesela. ساعت خوش yani literatürde yani zaruka bigir hatta hafte 8 sali de tevada dert keve. Karına xu yani orta yaş daha ziyade dert keve ana çu zaruka da ana daha ziyade dert keve. Fakat yaş veji orta yaş grubu da daha pır dert keve. Çima ama mesela mavi çiye. Ev pır dokun, karına xu pır dikkat nakın, ev ka xu dikkat nakın berwiye. Birêwan çi xwast mezin dibe metabolîzma wan dikeve. O tevu Metabolizm ev acı ku kem jime de mestin. ne gore amr. Örneğin yani niha evi ku jime mestirin ev ji çil salî bi çikolatê tanışmış bûn. Çil salî da ya di 30 salî da 20 salî da em 10 salî da. Evi ku peyme were ev zarûtî da bi çikolatê tanışmış bûn. Hamburger tanışmış bûn. Kolayla tanışmış bûn. Ektiya wan, zerara wan daha zêdeydi wan da. Şu emre insan ji çıkadı için kem de ben navsa mamosa ligori liye kolinan. Tabii. Derinaha hatta 8 sali, 9 sali insan dijin le anaka. Elvanê İnsanı dixebitû. 6 sali edin buna ihtiyar yani. Na tıp gelişmiş bu. Tıp gelişmiş bu. Berwi em dikarin yani Vaka ber nexweşînê netem berê Tıp gelişmiş bu nexweşî jî pir bû. Dîwî vêjim. Nahoşi zede. Ber nexweşî mesela pençeşêra pêsîra berwî zamanê berê yani mirin berwî pir dibû. Ana tedavî em dikarin bikin mirin hinek gême. Viya hey. Fakat çi hey viya hey nexweşîn daha zû insana da tê dîtin. Cara dibêjim ev li gund bûm çaxûka em zar û dura zaten ez zar ûm li gund mervekî rênçberek li gundê me hebû yani digotin vê rênçbera di kulbê di lodê giya dikare rake viya dikare yani wî dikare xanî rake helîne ew ka zexm bû. Bele. Dura ez li vanê xevitîm nêzîka ew însan hatibû 40 salî hat ba min yani têda şeker derketî tansiyon derketî yani Allah Allah yani çil yaşî da tansiyon hey şeker hey kanser hey pençeşîra Yani tansiyon şeker yani nahoşen ihtiyar Ya ama. xwe dunan dixwar demek. yani zexm wê çaxê xema wî nebû feqet der peyda yani yaşê pêşî da endî nexweşînê giran yaşê zû da dertê zû dertê ew jî hey yani nexweşîn got zêde dibe tabii ki zêde dibe endî Gelo mamosta eko wana nahoşiya şeker anji nahoşiya tansiyon heye. Ondan nahoşiya obezite jî bu wana derketiye. Bunwan jî ameliyat dikin, operasyon Belê dikin. şu em çima Yani obezite gore nedeni emre ew jî diguhere. Sıhhat xoş. Obezite nedeni şeker û tansiyonê dibe. Eğer ku em obezite tedavî bikin, em wan jî dikarin hinek hilînin. Mesela evê ku şekera wa pir düzenlî nebe, yani düzensiz e, fakat zêde pir nîne, pir xera nîne, pey obezite cerrahîsî em pey ameliyatê ew şeker ilaca xwe berdidin. Şekera wan xelas dibe. Tansiyona wan Ça kêm dibe. insulawan diçe. İnsülin de hemdê xwe. Kilo zêde ya, insülin nikare wê derê tamîr bike. Çaka ku nikare denga wê derê sağlamış ke. Çaka ku kilo çû insülin jî tê ser Le mamosta nahoşiya şeker ne genetike yani çawa nexweşîna ameliyat şeker obezite re derbas genetik dibe. na genetiklik jî tesîrî dide fena obezite. Eger ku aileta de hebe te jî çıkma ihtimali yüksek. Şeker jî olsa. O tabi şeker ber xarin û ber bedena te jî tesîrî dide. Obezite ber xarin de me goya glisemik indeksa wan jê de evê xwarina koxte xar hem te obez dikin hem zerarê dide pankrasê nedeni şekerê dibe nedeni tansiyonê dibe nedeni kolesterolê dibe vana dibe îca te obezite tedavî kir ew jî tedavî dibe.
او mesela genetiki mesela hündüre tu silah gibi fikri genetikata hündüre silah او derbanan tu tjedike pelekirna a tetike destete dey genetik hündüre tjey tu peleke ve betak tu pele ne natak Yani her tesiri de fakat malbatan da naxoşiyên tansiyon şeker hebe yani ne sedema ku herkesi bibe tabii elbet naxoşiye tansiyon spor şeker. bike xoşik xwarna Kem xwebaş binerim nabin. nahel şeker du tansiyon le derke yani te şeker te de derket ve bimre no usat nine yani tedaviye uji hey em dikarim ber obezite şu evi ku obez ve duvan da şeker dertej xo işte em wan tedavi dikin em nahil şeker ve daha xarab ve daha zeyde ve nexweşîna şekerî daha bedena wî da tesîr bike tansiyon jî Mamos herî dawî ji bo pirsim oxteme jî pir nema ji bo jiyaneka bi tendurustir divê em çi bikin herî dawî hepkên wilo kom bikin meşseri hatta bini aslında Bele. mego ama herî mühim evi tekiliya te birad insanlar pir xoş bi daim jiyana te fikra te xoş bi li ser gîha û çîçek û li insana û li her tiştî li heywana bira fikra te daim xoş bi baş bi fikir mesela îro hundirê malbatê mezin dit hûn pê zanin yani li herema me mêrdînê gelek ev tişta çêdibe dilê me re nexweş dibe bûk nikane dengê xwe yani tiştê dilê xwe bivêjî ji hundirê malê de pîrek nikane tiştê di hundirê dilê xwe ji zilamê xwe bivêjî wexta tedî têkiliya wan nexweş dibe neqebêna wan nexweş dibe em tedî dibên tartişma û haletê hundirê malê de van tiştana em dibên ilişkiya xwe bira baş bikin fikra insana qîmetê bidênî dilê xwe paqij dilê xwe paqij bike tiştê dilê wî de hep bira bivêje bira navêje hundirê dilê xwe em ji ver dibe oksidatif stres kronîk stres her ji mêrdîn nexweşê me tê tu lê dinere pîrek hîn 30 salê 40 salê tê bi qey bûyî 6 salî 7 salî ji bo çi derd û kulê hundirê malê problemek gelekî mestir ji obezîtê ne xerabtir xweca ji obezîtê xerabtir yani zarokekî tu dilê wî bêşînin tu mejî wî bêşînin tu qelbî wî bêşînin ji obezîtê xerabtir gorî dilê wî bike gorî ne yani bêedebî bike tu gorî dilê wî bike weya na weya tiştekî xeyr ama tiştek li holê tuneyî bi zarok diğeyde rûnê ranebe ranekeve ev tişta tuneyî bihêlî bira jiyana xwe ne gorî mejiyê te jiyana xwe bide bira gorî zaroktiya xwe bide em van giş tiştana em giş derbas bûn ji xwe dibêjin naxweşî em derdikin holê ne mamos dunyayê de tu naxweşî tuneye me got xwarin em û naxweşî ji xwe re derdikin çêtkin me got xwarin û vexwarin jiyan ama psikolojî mecbîra kir psikolojî en mühim ev tu kesekî di hundirê malê de neqebêna wî di orta pîrek û zilam di orta wan nexweş bi heta sibê emeliyat bike heta sibê bira wercem me tedavî nabîne nabîne ew ê car de xerab bive salek din 2 salê din 3 salê din car de xerab bive mesele ev bira jiyana xwe xoşik bifikir jiyana xwe xoşik wexta fikirî tu bawer bike nexweşî jî tesîrê nake nahêl her cem Osman Xoca nahêl her cem Bilal Xoca Mere gelek spas dikim mamosta satata xweş ji bo agahiyên te ji bo mêvantiya te bawer dikim temaşevanên me ji îro gelekî memnûn man ji xwe serespêr telefonên me lê dikin lê mixabin em nikarin telefonan bikin serespêr ez telefona digirim gelek spas dikim mamosta ergoterapîst Bilal Temel Marata Ava mamosta gelek spas dikim gotnaka te bi dawî hebî tu jî karî bêjî em ê bêjin xwarina xwe kêm bikin hereketê xwe zêde bikin xwarin kêm hereketê xwe zêde em bera avêva xwe ava xwe kêm nekin ava xwe zêde roja lître nîv an jî 2 lître bera avêva xwe bimeşin hereket zêde bikin bedena wan wê temiz bibe gelek spas dikim mamoste doçent doktor Osman Toktaş Malata Ava ji bo agahiyên te ji bo mêvantiya te Malata Ava Stranbeş Zeynep Doğru xuşkê saat xweş ji bo dengê te ji bo stranê te Malata Ava gelek spas dikim Ali Ekber Ergün Haluk Devrim Saim Erten Malata Ava gelek spas dikim ji bo müzîka ve ji bo stranên we Belê temaşevanên hêja vê heftê jî bernema xwe bi dawî kir me behsa qelewbûn me behsa obezîtê kir wî jî îşallah agahiyên gelek girîng ji me îro ji me standin ava xwe vexwin û xwarin û vexwarina xwe her tim baldar bin em ê hefta din dîsa li vira mêvanên nû mijareka xweş em ê pêşberî we bin dem baş
شواله دیه جماتی توش هشتیه قربانا چاویتم آی جما آی جما آی جمالی جمیله قربانا چاویتم آی جما آی جما آی جمالی جمیله شغنا تبزوزانا سفتری راموسانا راموسانی جمیله آی جما آی جما آی جمالی جمیله راموسانی جمیله آی جما آی جما آی جمالی جمیله Megulik çando lele aliye malano Meşitlik çando rozalım aliye malano Karvanik hatu lele damçirmiş karvar Maş karvan hatu legeli çürşat malano Ey şu keşiklele Fatma elmale Ey şu keşike kroda Fatma elmale